Wey li min ê. Wey li min ê, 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 wey axa. Bêdilşê Digo lolo bezet berxwe sibi vazê diçîme şewitiya Sînan bismilê ez rebinim bala xwe berdayê nizanim û çi bû ez çi xewmê wê wê ez çi ciriya Cahagirê kulê bikeve mala cedirmê Sînanê mefreza bismilê eşîra xiya gire girê wa diga serê sibê bû min dî li derî diyana bavê beze şêxê kumar Leşîr û mişê ewrê bo hew rebin û lal hev civiyay. Min dî bavê bece çek û sîlayê xwe lanî li hafê reza baçê gula dide ma dimeşiya. Ewraqê bavê bece ket û destê giregirê badê kanixiya. Li derê hikmata Sînan û Bismilê rebin ez û daîre bi daîre ye digeriya. Belkê kula Xwedê bi kul vekeve mala qumandarê Bismilê mifriza xwe lanî ket û geliyê godirnê newala hesika li hafê riza. Min rebenê bala xwe berdayê li dû bavê beze şêxê kubar digeriya. Derbekê ji nedîva dane berê bedina bavê beze cinazê wî davîdê makîna berê wî dane şewitiya hezro. Dema li derê sera hikûmatê datanîn dilşî li çogê xwe dixizî kiriya digot nafiya xwe yê becet berxwe. Lehinga min zanibû her tûr tû çaxê bavê becetê min ji dinyayê diqeliyay. Axay. Sofyê Xerzî axwê. Digo Mecîdê zaza bibe komê xwe li mahûn mereve yê li ohûn baz didin. Heylo la bavê bece demik dare çi bîr û ket û erdî tengiya milove şîr heramî nonkoriyê mekin. Le terka cînazê bavê beze şêxê kuba siwarê felek nede. Bêdilşê Digo lolo bece derxwe sebeb û roka me derketiye ji qudretê bê ji mala Xwedê yê yê ji aliyê xerza Ca tu dêna xwe bide şewq û şemalê dar û bejna bavê becet li koşka zerzelê rebe nezm li sêncê reza weyla min ê heyrana girêdana bavê becet şêxê kibar li gulika egur ve wî girê wê ewê enda enda tevzay Xwazin ji xêrê xwedê di xwedê re cavekî xêrê ji min re va te got efiye bavê becet ji derê hikûmata Romê derketiye le min çavê serê xwe bidiye fenanî cara li nava xort bendê di xerza da Dema xwe girê bida 40 qaîdî dî 12 terzay xey Sofyê xerzî xwê Digo mecîdê zaza bibe komê xwe lava hûn mereve yên li ohûn baz didin Heylo la bavê bece demik dar û çî miro ket û erdî temiya min we beşîr heramî nokariyê mikin le terka cînazê bavê bece şêxê kuva siwarê kûvîne de. Hey. Saet xweş, êvar baş, silav ji bo we, xêratina we dikim yek bi yek. Seyda Mele Ehmed bi xêr hatî ser sera ser çaver hatî. Mele Ehmed dengê min tê te? Belê dengê te tê, hinek dengê te kêm tê. Ser çaver hatî. Ser çavan xêrê xwedê ser seran. Ez jî di serî de we silav û rêzê xwe ji we re pêşkêş dikim. Bi navê Xwedayê Teala dest pê dikim. Hemû kesê ku me temaşe dike di şexsê we de ez hurmet û hezkirinê xwe ji wan re pêşkêş dikim. Ew dengbêjê ku çûne ser dilovaniya xwe ez Xwedayê Teala ji Xwedayê mezin dixwazim ku Xweda ewana bi barana navê xwe yê rehîm şil bike, di ceneta xwe yê mezin de ceneta xwe yê bilind de bihewîne. Hemû kêmasiyê wana bibalişîne û ji dozê biparêzîne, biparêze. Herçi dengbêjê ku sax in jî ez ji Xwedayê Teala ji wan re afiyet û saxî û silametiyê dixwazim, ji wan re hêzekî mezin dixwazim ji bona ku evî rêçika hanê van dengbêjê ku belkî eger derfet hebe Ji bona hinekî belkî Kurd hene gelek dengbêj hene hatine veşartinê qe navê wan nizanim. Ê ku ez navê wana bizanibim di eger derfet çêbibe ez ê navê wan jî hineka bêjim ji bona ku bira ew jî werin naskirinê û li ser rêça van dengbêjê hanê dengbêjê me yê ku sax hene li ser rêça van dengbêjê hanê evî barê ku evî van dengbêja evî ala ku danîne bira wî alê bidin ser milê xwe hetanî ku derfetê wane hebe hetanî ku jiyana hebe bira li ser milê xwe bigirin paşê teslîmê hinekê din bikin ji bona ku ev ala wêjeyê Kurdî, wêjeya Kurdî bira nekeve erdê. Lazim tê ku ev ala hanê ku van dengbêja aniye belkî paşê min got ev wan navê dengbêja ji bêjin. Dane ser milê xwe anîne hetanî niha eqasa qîmet û derfetê mezin danê bira ewanan da neyne erdê. Çimkî ne layiq e ku were erdê. Spas, spas Seyda. Em ê werin wan ya. Seyda Bedredîn, xêr hatî ser çawa re hatî. Erê Davî êvar baş, weşan baş, silav û rêz ji we teva re, mamoste Sebrî, Seydayê Mele Ehmed û bi tevê temamê temaşevanan ser çawa. Ser çawa neyşe. Mamoste Sebrî, xêr hatî ser çawa re hatî. Silav rê ji we hemûya re Seydayê Mela Ehmed, Seyda Bedredîn û her wisa moderatorê hêja Kek Xedîb û hemî temaşevana re silav û rêz êvara xêr xweşî be dem û dewrana we bi şayî be. Belê em dîsa bi bernameke zindî li ser YouTube'a Bedran Deren pêşberê we nin. Em ji wî re jî malawaya tê wî dikin spasiyê xwe pêşkêş dikin ku vê derfet îmkanê da me. Ez dixwazim tiştekî bînim ziman em îşev li ser jiyanîgarî û bîranîna dengbêjê nemir dengbêj Şakiro em ê hinekî guftugo bikin. Lê ev roja ku wefat kiriye 5 Hezîranê de Apê Şakir Xwedê bi rehma xwe Şakir wefat kiriye. Îro 14 mehê ev her çend çend roj texîr bûn jî bona temaşevanê me li me biborin. Roja wefata wî roja 5 Hezîranê ye. Mixabin em direng man bira li me biborin lêborîna xwe em dixwazin ji temaşevanan. Sax be gelek spas ji bo hatina we ji bo nêrînê we ez gelek spas dikim. Gelê godarê ezîz hûn jî bi xêr hatî ser sela ser çava re hatine hûn jî ji kerema xwe re bernameyê pawre bikin û biecibînin. Mijara me îro li ser jiyana dengbêj Şakiro. Ez destpêkê de dixwazim Seyda tu gelek sal bi Şakiro te jiyan kir. Tu bi dîwana ve rûnişt. Belê ji kerema te dengê te zehf hindik tê. Dengbêj Şakiro di jiyana xwe de rojane de merivekî çawa bû? Ez dîsa dibêjim rehma Xwedê lê be. Ev dengbê Şakir bi şîrinayî dengbê Şakîro. Dengbê Şakîro di hemû jiyana xwe de, di hemû hal û hereketê xwe de ez dikarim vî bêjim textîrê jî li hêviya civakê dihêlim wekî gulekî bû. Yanî di hereketê xwe, di rabûn û şikandina xwe de, di çûna xwe de, di civakê de wekî gulekî sereke di nava baxçekî de. Hevaltiya ku meriv bi Şakiro re dikir, di hevaltiya wî, di rabûn ji şikandina wî, di xwarin û hurmeta wî de meriv nikarîbû biçiya mala xwe bigota xwezila îro Şakiro aha nekira ez jê aciz nebama. Wextê ku meriv pê re jiyan dikir, pê re digeriya meriv diçû ku sibê car din were cem hevdu heta sibê meriv dîsa mereq dikir. Meriv digot xwezila ku em ji Şakiro qet neqetiyana. Di jiyana xwe de wisa bû, jiyana wî ya herî zêde Şakir civaknas bû, Şakir xwenas bû, Şakir pêşiya xwe didît, meriv digot qey paş û pêşiya xwe dibîne. Civaka ku Şakir biçûya Şakir dizanibû ka dû civakê de çer rabe çer rûne. Hevalekî pê re qise bikira dizanibû ew heval karakterê wî hevalî çiqas e, bi çi dikarî bi şeklê pê re qise bike. Yanî ku meriv taybetmendiyê Şakir bêje û bi şîrinayî Şakiro bêje gelekî zêdetir jê re Zeman lazim e. Li ser şahid jiyana wî ya taybetî eger hinekî pirs hebe em dikarin bersîv bidin. Çimkî salê min û gelekî bi hev re derbas bûn, me gelekî ji hevdu nas kir. Yanî jiyana Şakir wextê ku radibû sibê ji mala xwe raba, jiyana wî ya herê mezin ser û guhê xwe, tîpa xwe, çekê xwe Yanî bi neynik û bi tişta heta hevalê wî ku pir jê hez bikira ortê wan pir xweş ba jê re digot qey îro rewşa min çawa ne, ser û guhê min çawa ne, te di ser û guhê min de li xwekirina min de te îro xetakî diye an nediye heta ev ya jî dipirsiya. Saeta te xweş be Seyda ji kerema xwe re tu derkeve Mele Ehmed. Û car de were dengê te de ez bar dikim yekî pirsgirêk heye dengê me jî baş nayê lê cem te jî hinkî qişintî heye wate tu xeber dide Wala ez derkevim. Car dibin car were berê Seyda Bedredîn Der jî nakeve. Zar wê derê tune eger tune bi qariş nebe. Te niha bibra dewam ke. Seyda Şakiro di dengbêje deng dengbêj dengbêjê da herî cuda yanî însanekî lê godar dikir ji xwe re çi ew dikirin çi dikir mînak Di nava cemaetê de wexta ku kilam di dengekî çawa bû, pêşwazîkî çawa bû? Tu ji min pirsî? Na na ji mele Ha belê kerem ke. Bêguman çi kesê ku li Şakiro gudarî dike yan li dengbêjek gudarî dike jê tişkî derdixe. Feqet Ez jê çi derdixim, ez dikarim ewî bêjim. Mesela li Kurdistanê pir geriya me, li welat pir geriya me. Yanî her çar perçê Kurdistanê ez çûme. Ew gundê ku ez çûme min wan eşîra nas kiriye û edetê wan nas kiriye. Piştî ku Şakiro gudarî kiriye ez min fehm kiriye. Yanî min bi qasî ku min bi çavê xwe diye Şakiro ji wî zêdetir tarîfa wî sosyolojiyê ji min re dike. Ev tiştî pir ecêb e. Şakiro bi awazê xwe jî rengekî din ê dide dengbêjiyê. Yanî normal dengbêj ji xwe bi serê xwe zanîngehekî Kurda ye. Yanî akademîkî Kurda ye, dengbêjî bi serê xwe. Feqet Şakiro jî di nav wê akademiyê de akademîkî bi serê xwe ye. Yanî terzekî teze çêkiriye, awazekî din e. Yanî Şakiro dengbêjiyê zengîn kiriye, tişt xistine nav dengbêjiyê. Dengbêjî ji xwe bi serê xwe akademîkî pir kûr e, pir berfireh e. Seyda jî mamoste Sebrî jî textîr dikin mesela tarîfa muzîkê yanî di nav zimanê temamê cîhanê de Dev û dorê 200 dewlet di cîhanê de henin. Tedî rûspiyê kurmanca gava xeber din divê 72 milet. Yani bi hezaran milet henin. Li ser her zimanî û. Di nav temamê jiyana cîhanê de gava tu behsa muzîkê dikî dibê muzîk çi ye? Tarîfa muzîkê yek e. Muzîk jiyana xelqê bi awakî wezn û meqam tu bînî ziman. Muzîk ev e. Îja dengbêja hem vê muzîkê kirine hem tiştek din ê kirine. Mesela Şakiro gava kilama Îbo Begê Parsînê dibêje qodê wî datîne. Yanî kîjan demê de çêbûye, bûyer çi bûye, çend heb qoda tê de daniye, çiqas edîb, ev ê ku edebiyatê xwendine, nivîskar, rewşenbîr, mele di welatê min de viya gudarî bikin, dikarin wan qoda deşîfre bikin li ser her qodekî pirtûkek derxin. Mijar ça bûye, li ku qewimiye, çi çêbûye, ji bona çi çêbûye. Viya hem parastiye, nehiştiye ev wenda bibe. Yanî hesab bike miletekî ku dewleta wî tune, tu resmiyetek tune, dengbêja bi qeweta dilê xwe, bi bi wî vîjdana pir giran, bi qeweta dilê xwe, bi mêjûkî pir barzûnkirî û bi gotinê pir jibare, yanî her gotinê ku di kilama de bi cî kirine, her gotinek fena guharek zêrîn di goy merve de dimîne. Bi wan gotina ew bûyer xistine parastinekî bêmirin. 10,000 sal ser re derbas be, arşîvekî ku tu bombê temamê dinyayê li serê biteqînî nikare wê arşîvê ji hev daxe. Anha vira arşîvekî heye, pirtûk tê de henin, dosya tê de henin. Tu çaqmaqek vêxî dişewite diçe. Arşîvê dewleta henin heft qat di binê erdê de vedişêrin. Mesela Seddam Husên oqa arşîv çêkiribû li Kerkûkê, li Mûsilê û li filan û bêvan bomba va lê xistin arşîvê wî derhal deşîfre kirin derxistin. Feqet arşîva ku dengbêja di mala xelqê Kurd de ava kiriye û arşîve kiriye, bombe temamê dinyayê nikarin di ber re derbas bin. Ayrıca her dengbêjekî bi awakî vê arşîvê bi heva daye bişkokkirin. Lê terzê Şakiro terzek din ye. Seyda tabî Seydayê Mele Ehmed rehmetiyê Şakiro şexsen nas kiriye, dîtiye, pê re pir geriye. Min jî mixabin tek carekî di rêwîtiyê de fena xewn û xiyal tê bîra min zarokiyê de min diye. Min nediye mamoste Sebrî jî Şakiro rehmetî diye. Ew daha zêde li ser taybetmendiyê wî yê şexsî, li ser şekl û şemalê wî daha zêde dikarin ser sohbetê wî daha zêde dikarin agahiya bidin meriva. Feqet meriv bi du deqê ku kekê xetîf di bernamekî televîzyonê de fesala xeberdanê dide meriva bi du deqa bi pênc deqa meriv nikare tarîfa hunera Şakiro bike. Şakiro di hed û zatê xwe de di orta nava xwe qelbê xwe û mêjiyê xwe de trafîkekî wisa çêkiriye ew trafîk li ser ezmanê temamê Kurdistanê nayê ji bîra kirin. Mesela ez çûme Hewlêrê li wir xelqê alî sora gava Şakiro gudarî dike destê xwe awha li ba dike diçe. Yanê Şakiro sif ji Qereyaziyê re yan ji Mûşê re yan ji Agiriyê re kilam negotiye. Şakiro ji Mehabadê re gotiye, ji Qamişliyê re gotiye, ji Efrînê re gotiye, ji Hewlêrê re gotiye, ji Silêmaniyê re gotiye. Taybetmendîkî wî yê ji temamê dengbêja diqete. Mesela Şakiro bûyerekî em bêjin li Serheda Jorîn çêbûye, li Agiriyê, li Qersê, li Mûşê, van derana Serheda Jorîn, li van derana bûyer li wir çêbûbe bi diyalektîka wê mentîqê kilam gotiye. Taybetmendî ku. Wî her her kes jê re digot çi? Çi digot? Şakiro mesela qirika Şakiro li ser tu dengbêja tu nebîye. Eva taybetmendîkî ku di Şakiro de he qet kesî de tu nebîye. Tu di dengbêja de tu nebîye. Di qirika xwe de sankî tembûr, bilûr, mey çiqa alet û edewatê muzîkê hebin sankî di qirika xwe de bi tiştek xwezayî Şakiro vana bi kar dianî. Ew med û qesra ku di kilama de çêdike. Mesela kilama Qazê gava bilind dike bi çar elîfa bilind dike. Seydayê Mele Ehmed zane mana çar elîfa çi ye û dirêjkirina wî bi çar elîfa gava bilind dike îca berjêr tîne. Yanê mesela di medres gava zarokî teze hînî xwendina Quranê dibe di elîfbê de ew şedde û medde filan henin. Şakiro şedde û medde û qesr û meddê ku dixe nav kilama, di edebiyata tu miletek de bi qasî nîskekî îhtiraz jê re nayê kirinê. O qas bi awayê ilmî jî şîrove kiriye û taybetmendiya wî ya dudyayê herî mezin, fena ku min hêca got, bûyer Ha bûyerek evînî be, dîrokek evînî be, ha kilamekî serhildana be, li kîjan mentîqê çêbûbe, Şakiro bi zaravayê wê mentîqê, bi diyalektîk û bi lehca wê mentîqê ew kilam aniye ziman. Mesela kilama Dewrêşê Evdî, bûyera Dewrêşê Evdî di orta Efrînê û Kobanî û Sirûcê û yanî di orta mentîqa Rojava û Rihayê wan dera de çêbûye. Bi zaravayê wan dera wêl xeyelo wêl hem ew cîrantiya ereba tîne dixe bîra meriva û ji te re bêjim Bi gotinê ew miletê wê derê bi çi awî diaxifin, xelqê alî berriyê, eynî bi wî zimanê wan, bi wî diyalektîka wan û kilamê dibêje. Ê em bêjin kilamek li alî mentîqa Cizîrê be îca bi wî diyalektîkê dibêje. Taybetmendiyê Şakiro bi em gava têxin rêzê em bên yek, du, du, sisê, çar Em bi yekî dikarin dest pê bikin feqet sayiya wî ya dawiyê hejmara Gelek zêde ye. Xilas nabe tu heta sibê bibêjî xilas nabe. Hejmara dawî em nikarin texmîn bikin. Saet xweş. Mamoste Sebrî. Deng û şewazê gotinê çawa tu çawa dinirxînin? Bi bîr tîne yê Şakiro. Belê beriya vê bersîvê de ez tiştekî din bêjim. Li ser kesayetiya dengbêj Şakiro û rabûn rûniştina wî, adaba wî yê dengbêjiyê ku min ji xwe re wek îdol ji xwe re girtiye, wek em bêjim hostakî dengbêjiyê ji xwe re em bêjin qebûl kiriye. Meriv ji rabûn rûniştandina dengbêj Şakiro jî feyzekî hildida bi rastî. Ji axaftina wî, têkiliyê wî em bêjin tiştê ku tanî ziman di nava cemaetê li gor cemaetê axaftin em bêjin serpêhatiyên xwe ku tanî ziman meriv rastî jî feyzekî jê hilda gelekî cemaeta wî da mame zaroktî dihate mala me jî mêvantî dihat. Dostiya wî bavê min rehmetî bi hev re hebûn. Ez wana bi rehmet bi bîr tînim, Xwedê wan bi rehma xwe şake. Amîn. Deng te got deng awazê Şakiro mer çaş xwe re mînak hildide. Niha mînak hildanê wêdatir wek em bêjin ku texlîd dibin ya bi zarî yanî bi zariya gotinê û deng meriv bi kar bîne hê her dengbêjî meriv nikare. Ana bi zariya dengbêj Şakiro gelekî dengbêj bi kar tînin lê mixabin nagihînê. Ev xwe jî wek em bêjin ji xwe re hostakiye dibînim. Lê em gelekî dixebitin jî li ser tarzê Şakiro hê ke tu dengbê jî wî tarzê wê qirikê wê dengê wî awazê pêk neaniye. Yanî zor e, zehmet e. Yanî Şakiro di çanda dengbêjî de bûye xisûsiyetê xwe bi van bi taybetmendiyê xwe ji xwe bûye Şakiro. Carekî cimetê de jê pirsîn got gotin Şakir Efendî Ev meqamê te, awazê te, tarzê te çira wxa tê girtin, çira wxa bi feyzekî xweş tê gudarîkirin. Ê got min li gora xwe tarzekî afirandiye lewra min taybetmendiyekî cuda afirandiye lewra ku tê girtin. Mixabin wisa ne niha çi dengbêj dibe, çi hunermend dibe, stranbêj dibe, bijî nivîskar dibe, siyasetmedar dibe kî de ku tê de taybetmendiyekî wî, xisûsiyetekî wî tê de tune be para wî di wê em bêjin berhemê de ku tune be Mixabin wateya wê berhemê jî çi helbest be, çi kilam be, çi stran be nîne. Ji ber wê sedemê jî ez dikarim bêjim Şakro di çanda dengbêjiyê de di asta herê sereke de tarzê xwe afirand û bi wê tarzê xwe jî hetanî roja ku em bêjin wefat kir jî bi wê tarzê xwe dewam kir di nava civakê gel de çandekî em bêjin pir hêca, pir giranbiha hêşt ez li ber bîranîna wî bejna xwe ditewînim. Sabe gelek spas ez kurtasî gotinekî din pirsekî din ji te bikim. Kîjan kilam ancê qêrînê Şakiro herî zêde navdar bû? Yani Yani kilamê kilamê meriv, meriv godar dikin bi rastî giştî jî navdar in lê kilamên wisa ew heye taybetmendarîkî wê heye cudatikî wê heye di nava gel de ciyê xwe heye herî girîng girtî ye yani. Yani bîra min ku tê cara yekemîn ku min dengê Şakiro bihîst di teyîbê de wan teyîbê maqara bandê wan ê maqara ku li ser digeriyan kilama wî ya Esmera Şukirî gelekî dihate girtin. Kilama Qazê Têlî ya Emro, kilama Quling û kilama Mêrga Mihê Çeto, kilama Bavê Becet. Yanî her kilamê Şakiro çi kilamê bigota ewî kilamê bi rengîn, bi neqşandin û bi awazekî pir cihêrengî danî ziman meriv feyz jê hildida. Gelekî kilamê wî namdar hebûn û lê jî roj bi roj zêde dikir yanî. Belê, saet xweş. Seyda Mele Ehmed, li gorî te tiştê ku herî balkêş di hunera Şakiro de çi bû? Tiştê herî balkêş di hunera Şakiro de hostatîkî pisporîkî pir mezin hebû. Mesela Şakir Wisa pisporê dengbêjiyê bû, wisa pisporê kilamê bû, Şakir ji zarê xwe zêdetir ji dengê xwe hez dikir. Ji şexsê xwe zêdetir ji dengê xwe hez dikir. Şakir taybetmendiyê Şakirê wisa hebû, Şakir kilamê gelekî dengbêja digot. Kilamê kîja dengbêjê bigota Şakir bi hostatiya xwe, bi meqamê xwe, bi ristina kilamê, bi tewandina kilamê, bi gera kilamê tiştekî dida di alikî de dirist, ew kilam belkî kilama dengbêjê din e meriv dikarî bigota ji dengbêjê din xweştir digot. Çimkî bi xwe terzekî taybetî didayê. Yanî dengbêjiya Şakir Ez dikarim bêjim gelekî caran Şakir bi xwe jî tam dawiya dengbêjiya xwe nizanîbû. Çimkî dawiya dengbêjiya Şakir nedihat. Ji ber vî qasê Şakir bû aîle, bû her wekî nava her malbatê de bû aîlekî, bû ferdek ji wî malbatê. Mesela Şakir taybetmendî Şakirê da herî zêde ew bû Şakir di dengbêjiya xwe de tu rojekê min nedî bûyî jî gelek pêş diket. Tu rojekê min nedî nego filan dengbêj kilama xweş dibêje yan filan dengbêj kilama xweş nabêje. Û Şakir zêde girêdayî bi Reso de bû lê wextê ku meriv taybetî qise dikir Şakir dikarîbû hinek ciya de îtirazê jî lê dikir. Yani Yani di nav di, belê di nava civakê de kesayetîkî çawa yani gel cemaetekî dîwanekî de wexta ku Şakiro dihat kesayetîkî çawa pêşwazî dikir? Mesela Yani wî cemaetî çawa didî? Ez bi kurtasî evî bêjim bi kurd û kurmancî ê dinê jî bira were teqdîrkirinê. Watê ku Şakir bata odekê de rûnişta, yanî miheqeq li ber pencerê te serî didîtin. Yanî bi hatina Şakir bata cemaetê cemaet tijî dibû te li ber pencerê serî didîtin. Yanî her kesî ji xwe re dixwest ku cîkî çê bike Şakir were guhdarîkirinê. Şakir hatiye mala me, di malê de kilam dibû, ode tijî bû. Paşê min mêze kir li ber pencerê serî hene. Min mêze kir merdîvan anîne danîne pêşiya derê oda me hinekî bilind bû. Merdîvan danîbû wê derê li pêşiya wê derê lê gudarî dikirin ber pencereyê. Wextê ku Şakir bihata cemaetê Taybetmendîk Şakirê wisa mezin hebû, wisa dikaribû cemaet kaşî xwe bikira. Di wî cemaetê de her kesî dixwest ku Şakir ji wî re bi devkenî bêje merheba. Yanî her kesî mera dikir di çarşê di ciya de em diçû ciya, em bi hev re digeriyan. Car hebû biha zemanekî hindik min Şakir wenda dikir. Em bi hev re kêleka hev de midî ortam wî de meriv çêbûne Şakir ku de çû. Şakir biçûya dikanekî heta pêşiya derî wextê bata naskirinê. Heta pêşiya derî tijî dibû. Rojekê em çûn serê xwe kur bike, ew bi guzan serê xwe kur dikir rûyê xwe. Qaşo guzanê xwe da berber jê re tûj bike yanî firseta tûjkirinê nema. Yanî milet lê to bû cizanê xwe guzanê xwe xist cêba xwe got em herin. Yanî Şakir wisa bû. Wate Şakir pê behsa bate gundekî mesela hat gundê me mala me gundê ji gundê dev û dorê milet hat didîtin. Yani Şakir terzekî wî wisa taybetmendîkî wî pir mezin hebû. Meriv nikare ku dawî bîne. Di dengbêjiya xwe de jî ji xwe ez dikarim bêjim Şakir wisa kilam dibû, Şakir hinekî di nava kilama xwe de bexîl bû. Hinekî çavnebar bû. Min jê re jî digot, Şakir tu nedixwest ku kes bîna Şakir kilama bêje. Ji serî jî heta dawiya dinyayê ku ev dengbêjî dewam bike bîna mamoste Sebrî ku tu kesekî çiqas zor de xwe nikare wekî Şakir kilaman bêje. Wekî Reso dikarim bêjim. Yani Wekî ez dengbêjê dengbêj din bim ez karim jî bikim. ez jî wisa dixwazim. Ez dengbêj bim He. ez jî wisa dixwazim. Ez ê birexti He, ana mene mesela Bedredîn Kilama dibêje divê kes ser min re bira kilama nebêje. Yekê xetî Belê. dengê te re Mesela- pirsgirêk e dengê xwe serrast ke. Dengê min da. Dengê kek xetîb de pirsgirêk heye. Xişirtî ye xişirtî. Mesela mamoste Cem, e, Seyde Meley. Ebdülkerim, Seyde Ebdülkerimê Patnosê ê dengbêjek herî kûrî mezin bû, di meqamê wî de kilam tê gotinê. Mesela mamoste Kazo kilamê wî dibêje me wî qey ew e. Mesela Siloyê Gulê dengbêjek û kes nikare bîne Silo kilama bêje. Kes Belê. nikare bi terza Silo eynî kilama bêje. Mesela di taybetmendiyê dengbêjiyê de sê heb dengbêj taybetmendiyê wan ê mezin hebû. Yek Siloyê Gulê, yek Şakirê Bedîh, yek jî Sîno. Kilamê va her se jî wekî wana nedatin gotinê. Lê Şakir eger ku di nava kilama xwe de pir zêde tew nedayê dengbêja dikarîbû bigota lê nedixwest ku wekî wî kes kilaman bêje. Rokî min nedê Şakir nego xwezil yek bata cem hînî dengbêjiyê biba. Saet xweş. Mamoste Sebrî em kilamekî ji te godar bikin û em her herin cem ez bar dikim îro Seyda Mele Bedredîn inkî rehesiya wî heye nikare kilam bê her tu dikare kilam bê em dixwazin kilamekî ji te godar bikin. Wallahi Seyda bê kilam ji vira naqete em ê pê bine. Îro mamoste Sebrî bira hem şuna min da bê hem şuna xwe da bê bi rastî. Bivê bivê tu bivêje tişt nabe bi nexweşiya te jî dengê te xweş e. Mamoste Bedredîn Seyda Bedredîn vatê kilam dibêje hinekî ew çirgî Şakîro tê min gelekî xwe dişpêre wî. Belê kerem ke. Belê. Mele Bedredîn Hacı Sebrî abi. Bê nacarê Digotî da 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 ê sibige dilê min ê bi kulê bi kederê bi birîn. Ji gavê dizam li hal hewalê min mêzekê. Min dî Keremê Elî bavê Fadîmê kekê Sulhê sekinî ber pencera ma bûzxana erdîşa gav li simbêla sor hene kir. Apê di ber ra derbaz got Keremo lo berxê ma qey derd kulê dinya li kê pir hindik bûn di ser da çi derman û berxa de simbêla xwe kir. Digo apo Weyla dema li xirab ocaxî kora çira tu nizanî birîna min kûr xedare derma bê xwe ya filîntê Le germa Heyder begê aşê kejî kaniya mara lê xizê birîna berxê te bê fayde kir. Le xelqê pilûrê pilûrvanê yek malê xergînê çelebî bava erîdişê temamê li berxê de temaşe kir. De heyfayê minayê li te heyfê heyfa mina tu li we yekê teresê dewrêş begê şewketê wan İdrîsê Cewer Efendî milkutan hevda nava çarşe erdîşa kevil da berjêr meşkir. Li derê qawişî qeşê eskerê sekinî şêr û mişêwre kir. Nav di derisê cendirma dida digot derbikî lê ximberê bedena Keremê Elî bavê Fadîmê kekê Sulhê. Bêjim mêj gelîkê zîla çiqa hemû ya pê de heyfekê giran bi destê xwe vekir. Xey. Birîndar û La weyla birîn kuro xwe rem bibe bê heyo xwe heyo eyo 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 elminê Hey. Nacarê Digo dido da da ê sibeye dilê min ê bi kulê bi kederê bi birî ji gavê dar hal hewalê min re digiriya ê. Min ê rabû xwe berdabû derê hepisxana Erdîşa Kanla Qandarê girtiye. Dikirî pirsa Keremê Elî bavê Fadîmê qeyta neke ji qeytanê dar şewqiya. Min dî xudanekî xêra rabû serdarê piya. Digo xweyînga min rabe xwe berda hewşa Îdrîsê Cewher Efendî na cinazan û kuştiya. Min ê rabû xwe berdabû derê hewşa Îdrîsê Cewher Efendî na cinazan û kuştiya. Bi destê birîndarê mala bavê xwe re binê girdî rakirî serdarê piya. Da heyfayê min nayê li te heyfê heyfa min a te li we yekê. Min dî nixwe da xwîna gewij ji zor da çadê biriya da di nixwe dî ketî ser dev lêvê. Şekirî palikê sor zer xirab kirî gelo va henarê riyayê. Birîndarê mala bavê min emayê pira pir gelî temamê nexweşê nava ciya. Ez ê rabim kedera dilê xwe ra merhemekê çêgû kîlo bi qerama bikevşiyayê. Liz be serê birîndarê mala bavê xwe rûnê bikin doz leziya. Herçê ki misilman be dîn îman ji bonê hebe ji bîr neke derdê gelîkê êzîla. Ew çolix û çocixê dayê nemayê li serê kêra nevan singiya. Xey birîndar û La weyla birîn kuro xweyn rebin be bê heywa xwe xeyo êyo Eyo eyo elmine Ay Saet xweş. Deng û dilê te sax be. Godarê ezîz û xêr hatine ser seraser çaver hatine. Weka ku me destpêkê da got îro li ser jiyana Şakiro Em bernameyekî bi taybet û pêşberî we ne. Me qala Şakir kir, bi rastî Şakirê Kopê jî li me godar e, em xêratina wî dikin, sersera serçava ratî. Belê Seyda. Mamoste ez eger derfet hebe mesela ji dengbêjekî re dibin şahê dengbêjan ev min dihêşîne. Çunkî her dengbêjekî di şûna xwe de şakî ye. Taybetmendîkî wî ferqeyeta wî jî heye yani yere bi rastî tedê Ji meriv ber hindik wî mela re divê mele, meriv hinek re divê seyda, meriv şêxa re divê şêx yani Ama mesela taybetmendîkî cudadîkî di nav dengbêjê de jî heye ez bawer dikim. Eger ji wan dengbêjê sereke eger derfet hebe paşê ez hinekî navê wan dengbêja ê ku ez dizanim bêjim ji bona ku civak jî genc jî hîn bibin lê ji wan Em ê werin, dengbêja em em ê werin cem te. He, ji wan dengbêjan re gişt her kes şahê xwe ye kerem kir. Belê. Mele Bedredîn. Belê. Şakiro dema ku kilama dibêje bandorekî çawa mesela tu Şakiro guldar kir te. Du tişt. Du tişt Belê bandorekî çawa li te hat kir. Kekê Xetîb ez li gundek hatime dunê. Gundê me berî 50 sal 60 sal jiyana welatê me belî bû. Bi çirê qaz yaxî lemba vê dixistin, jiyanek pir feqîr, belengaz. Mesela eger min dengbêja gudarî nekiraya, ji min tirê di dinyayê de ji me feqîrtir, ji me belengaztir tu milet tune. Feqet ku ez dengbêja gudarî dikim, min gudarî kir piştî ku ez berfehmê xwe bûm. Ez çiqa dibêm Şakiro tabî dengbêj tev tê de ne feqet Şakiro pir xisûsî ye. Seydayê Mele Ehmed hêca got ez aciz dibim bên şayê dengbêja, ez îdîa dikim Şakiro şayê dengbêja ye, rewşa dengbêja ye. Yanî rewşekî dinê ye. Gava ku ez li dengbêje gudarî dikim nexasma li Şakiro gudarî dikim, ez dinêrim tew lolo em zengîntirîn miletekî di dinyayê de ne. Teknolojiya me tune bûye feqet em pir miletek camêr bûne, zengîn bûne, merd bûne, qonax bûne, bi urf û adet bûne. Lewra her kelîmê ku Şakiro dibêje her di her kilamî de bext û ehemiyet û camêrî û xanedantî û qonaxtî û nandayîn vana giş pê re tên îmakirinê ye. Dinêrim ha belkî ew çira me ya Qazyaxiyê di wê çaxê de wisa bûye lê em xelqekî pir kevn in Dîroka me heye, ewî dixe bîra me. Mesela çav didim ewê xelqê, te dî bombê xelqê henin. Amerîka îro dewletekî mestirîn a dewleta dinya ye, dikare ji 20,000 kîlometre bomba bavêje. Wellahî ku ez li Şakirok darî dikim ku kilamekî dibêje. Bi milyona bomba avdî. Kilama Dewrêşê Evdî dibêje yan kilama Hemê Mûsekê dibêje. Belê rast e. Ez xwe ji Amerîkayê xurttir his dikim. Em yanî ez dibêm em ji her kesî qewmekî daha xurttir in. Hêzek wisa dide meriva. Li kêleka vana ez bi dengbêja û nexwasma bi sewta Şakiro terim hezar sal berê 2000 sal berê meriv dinêre bi rastî jî Kurd qewmekî pir mezin bûne. Mesela di hinek kilamê Şakiro de Di kilama ew ê de a Dewrêşê Evdî de dibê, dibê law bibînin tevdîrê Xuda ne, bêbextî ne karê mêr û camêr û siwar û peya ne. Gotinê balkêş in. E, yanî normal herb e. Şakiro viya dixe bîra meriva. Di qanûnê herbê de li cem Kurda di çanda wan ê kevin de dikarî herb bikî lê nikarî derewa bikî, nikarî bêbextiya bikî, nikarî minafiqiya bikî. Eva bang li ereba dike, bavê Dewrêşê Evdî. Di dîsa di kilama Salihê Mihemed de, di kilama ew ê de a Ûskan. Şer çê dibe, Elîf û Emîne birayê wan tê kuştin. Vana li cinazê birayê xwe digerin. Terin cem Bişarê Çeto, terin cemê din, terin cem Hesenê Ozmîn kekê Eladîn. Dibê rast e. Kozîka birayê te li qarşî kozîka min bû. Min ji tirsa birayê we kuşt, cinazê birayê we we veşartiye li vir. Yaho! Divê birê we mêr bî. Tam bû 32 sal dayikê Şemiyê li Tirkiyê, li Kurdistanê li cinazê xwe digerin. Dewletekî ku sed sal emrê wî ye cesaret nake cinazê wan nîşanê wan bide. Balkêş. Li çandê bine. Erê yanê gava ku ez li Şakiro gudarî dikim ez dinêrim ew qanûn, nîzam, urf, edet, dîsîplîn, prensîbê ku di sosyolojiya Kurda de hebûye di îtîfaqiyatê Cenevreyê de jî tune bûye. O qas yanî ewî klîba wî tune ber çavê meriva. Mesela gava kilamekî dibêje fotraf tune, vîdeo tune, tu tişkî tune, sif bi wî awaza xwe klîba wî mentîqê bi carkî tîne dide ber çavê meriva. Meriv wê herêmê nas dike. Meriv sosyolojiya wê derê nas dike. Meriv teze tê digihîje eylo kuro em çi miletek mezin bûne, kuro em çi bi qeyde bûne. Çi sosretê çi ecêb di nava me de hebûne, em wisa miletek feqîrokî ninin, em wisa belengaz ninin, em demekî mesela li pey xwe çi dihêle huner, Seyda jî mamoste Sebrî jî teqdîr dikin, huner sif zewqa rojane nine. Yanî ana kêfa te hat tu kilamek bêjî xwe li ba bikî ew nine. Huner eserekî li pey xwe bihêle. Çi ji civakê re dihêle? Yanî menfîeta civakê çi ye tê de? Mesela Şivan Perwer. Ne bi hezara va hunermendê Kurda hene. Şivan 40 50 sal e bi tembûra xwe va dibêje hereket xist nav civaka Kurda. Xortê Kurda gava li Şivan gudarî dikin. Mesela em zar bûn me li Şivan gudarî dikir. Me re digot ya meriv tivinga xwe bigirê here şer bike, meriv here nizam çi bike. Yanî tişkî di civakê de dihêle. Şakiro tişta ku li pey xwe hiştiye, ciyê xwe vala hiştiye. Yanî tesîrekî fêkîkî wisa li pey xwe hiştiye tu tişkî nakeve şûna wî. Di civakê de yanî fena ku bayraqekî bilind ke here li ezmana asê bike ne tu bakî bikaribe wî ji jor de bîne ne bikaribe delxê wî xirab bike. Şakiro tesîrekî awha erênî di nav civakê de hiştiye. Eva terefê wî yê dîrokî û sosyolojîk in, terefê wî yê edebî. Mesela Şakiro Serdar, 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 Serdar. Red keve, red keve. Belê. Spas Seyda ji bo te. Ez hatim yan Gotinê te erê tu hat. He. Telefon hat ez bi carkî jê da xistin. Eva yani tiştê ku sosyolojîk û tarîx dîrokî li pey xwe dêlin. Feqet tiştê ku edebî li pey xwe hiştine bi serê xwe zanîngehekî ye. Tu anha tu nivîskar û rewşenbîr bidî arekî her kilamekî Şakiro şîrove bikî di zanîngeha de ew kelîmê ku dane ber hev, cumlê ku dane ber pey hev, fi'l û fa'il û mef'ûl û mesder ku aha ji hev teko teko ji hev qetandiye daniye ber hev, eva bi serê xwe akademîkî edebiyatê ye. Heta roa îro bi ta yanî bi temamî dengbêjî feqet bi taybetî em îro behsa Şakiro dikin, tiştê ku van dengbêja kirine bi tabîrekî din ê meriv dikare bêje şoreşa vî xelqê dane ser milê xwe heta roa ku ev xelqa bibe dewlet wê vî berpirsiyariya hanê li ser pişta xwe bimeşînin. Ji bona ku çanda wî, edebiyata wî, zimanê wî, sosyolojiya wî wenda nebe, ji ji hafîza civakê dernekeve. Xizmetekî aha kirine. Saet xweş. Seyda tu kare ji me re ji kerema xwe re wî kilamê bêje. Elîf û Emînê ez bar ku hatin te. Vallahi ez ez bêjim heyfa kilamê ye, kilam xirab be çimkî min serma girtiye. Bira bendekî bê tişt nabe. Ez zanim ku ez dengê xwe bilind kim xirab dibe. Hêca min mîkrofona xwe girt xwe ceriband, min zanîbû hûn ê bêjin bêje. Min dî dengê min şikestiye yanî. Gava deng bi dengê şikestî mamoste Sebrî çêtir zane. Bi wê çaxê ew bikin, mamoste Sebrî godar bikin. Xwestik heye. Bi dengê şikestî gava meriv kilam bêje heyfa kilamê ye. Belê, belê. Tamam. Nana hayîkirina te gotinê telafî dike Seyda. Ez te re hayî dikim, ew hayî tişt nabe. E kerem ki. Saeta we xweş. Her Seydayê me jî her Seyda jî têr û tijî jiyana Şakiro, serpêhatiyên Şakiro, hunera Şakiro bi awayekî hostatî ku gotinê wî, awazê wî, tarzê wî anîn ziman mala wan ava. Ye jî heman tiştê naxwazim bînim ziman. Em ê dem bi dem dîsa gotûbêjê xwe bikin ser jiyana Şakiro. Kilam gotin jî tabî di bername de bernameyê de ez jî wek dengbêj Sebrî Agirî li pêşberê civakê û temaşevana silav û rêzê xwe dîsa ji wan re pêşkêş dikin. Em ê jî bixwazin ku em li dû rêç û rêzika van dengbêjên me yên nemir ku em jî Li dûmayiya wan li pey xwe tiştekî bêne û ji bona me bextewariyekê herî mezin e. Silav û rêz ji we hemiyan re. Sağ bin gelek spas. Eman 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 Ah eman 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 Ah eman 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 Bê ma xwîna zivran min hada sura sibê bîna bayê me li malê. Ew ma xwîna viran min hada sura sibê bîna bayê me li malê. Min dî bê xweyî gêjo dibin bavê dilşayda ne dimeşe ne dixware. Ji gavê dinê ve kemê dikoje rabiye gelo caco nalê. Min dî gêjo dibin bavê dilşayda ne dimeşe ne dixware kemê dikoje rabiye caco nalê nemayê. Gogê digo ji dî mala temîra digava berê bavê dilşadane taşxana zurmê şewtî zurma şewitî. Hela sêrge cadê bûkê ser û xêlî belûmane yalê malê nemayê. Awî nema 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 wî neman. Axo yema nema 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 awî nema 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 mîrê min cirnale. Bê baxulo cirnalî çetine. Gogê cigajî dîmala te xirabe taşxane zilma şewdî zor zehmet e. Xêjî bavê dilşayê kevir kuçî nemîne li ber nasekine yemayên. Ew yeman eman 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 ew neman. Axwî neman eman eman neman eman eman. Axwî neman eman eman mîrê neman. Bêma xulo biran min hada ziras bê bîna bayê bilal xê Hewma xulo biran min hada ziras bê bîna bayê bilal xê Min dî bêxweyî gêjo dibin bavê dilşayda ne dimeşe ne dixware ji gavê dinê de kemê dikoje kevê davê ser sêlxê. Min dî gêjo dibin bavê dilşayda ne dimeşe ne dixware kemê dikoje kevê davê ser silxê yemayê. Gogê digoji dî mala te xirabê gava Eberê bavê dilşadane taşxane zurma şewitî. Çiqa komê wî lazim e hemû temal pêşê rabin selam li xê nemayên. Ew yeman eman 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 ewî neman. Ax wey neman eman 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 eman. Hewî nema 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 mîrê min curnale. Bê ma xwîlo curnalî çetine. Gogê digo cinî mala te mîra di darxane zilma şewrî zor zehmet de. Xêji bavê dilşa kevir kucî namîne li ber nasekine yemayên. Hewî eman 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 ewî neman. Axwî neman eman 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 Hewî eman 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 mîrê min eman. Saeta te xweş. Saat Mamoste Mamoste Sebrî. Lebê kerem ke. Kîjan kilamê ayincî qêrinê Şakiro di na herî zêde di nava gel de hatine parastin? Wellahî demek ewil ji te pirsî kilamê Şakiro yanê kilamê ku Şakiro gotinin hemî jî marqenin yanê di çanda dengbêjî de hemî bûne weke mînanê etîket yanê di hişmendiya merfa de di serê merfa de cî girtine kilamê wî di nava civakê de bûye wek hafizeke civakî çandî lê kilama wî yê herê ku di nava civakê de hate girtin di nava demê de kilama Osman Nûrî Paşa, kilama Şerê Salanîkê, kilama Çûyîna Îranê Hesera Mala Emer Axa û Heylimin û kilama Esmera Şukrî, kilama Têlî, kilama Emro, evan kilamê dewran e dewran e, kilamê wî gelekî sereke bûne marqe nav civakê de. Gava din min pirsandin yanê min got hezkirin û kilama kîjan pir lê parastin tiştekî din e ji ber wî pirs. Kilama Dewrêşê Evdî bi qeydê Şakiro tu kes nabêje. Belê. Ew jî heye. Di nava civakê de kilamê Şakirê ku pir zêde heyecan dida cemaetê yek Elî Kurto bû. Çimkî di wê derê de dengekî wî xerîb çêdibû. Yek jî wisa awazek çêkir nav pirtiya pirtiya derê dikan û sabûn di wê derê de pir zêde heyecan digirtin. Wextê ku em bi hev re li ciya bû jî hinekî dihat ji xwe dengbêjê berê pêşiyê dengbêjê meşhûr ji berê de wisa bûye yek ji yek ji yekî re kîjan mizek û kîjan va meriv nêzîkî vî dengbêjê kilama ji wî dixwazin ew jî ji dengbêj dixwaze. Mesela ê ku civakê digo bira Şakir ji me re dizî digo bira Şakir ji me re vî kilamê bêje kilama Elî Purto bû. Mamoste Sebrî got kilama Salalînkê bû. Ê kilama Emro bû. Ew kilama Gulî Cewer Axa bû. Yani gelek kilamê hebû di civakê de ji wate sekirî kilama hemû Musê bê dixwestin. Û bi taybetî jî kilamê Şakir tev jî heyecan didan, tev jî xweş bû. Em îşev hemî kilamê apê Şakir dibêjin ser bîranîna wî ku ev bername hate çêkirin, hatiye weşandin, ji ber wê sedemê em jî hemî kilamê apê Şakir tînin ser ziman dibêjin. Lê tiştekî din ez bêjim dikarim Seyda Seyda ez dixwazim vî pirsê ji te bikim. Kerem ke. Şakiro ji bo ji kevne şopiya dengbêjî çi mîras hişt? Şakiro ji dengbêjî kevne ew ka dengbêjî ji temelê wî pêşî ji hîmê wî Şakiro jê razî bû. Lê Şakir ji berdewama dengbêjiyê bawer nedikir. Belê. Yani Şakir bawer nedikir ku dengbêjî berdewam bike. Pir wextê ku me qise dikir pêşiyê de ez şopdarê dengbêja bûm. Ji xwe wextê ku ez hinekî hew mezin bûm ketim medresa jî beriya dengê dengbêja dengbêj çi dibêjin dengê wan el ser sekinim ev dengbêj diqêre çi dibêje. El ser wî gelekî sekinim gelekî kola. Şakir Ji bona me pir qise dikir li ser wextê em tenê we ji me qise dikir, Şakir ji bona pêşeroja dengbêjiyê bawer nedikir ku dengbêj çêbin. Yanî Şakir jî li baweriya û li ser vir bû ew jî eynî ku me qise dikir. Şakir jî digot hetanî dawiya dinya hebe dengbêjî heye çimkî ev kultura hanê bi Kurdan re hatiye. Watê bi Kurdan re hatiye heta Kurd hebin evayê berdewam bike. Lê Şakir bawer nedikir ku dengbêj çêbibe heta gelek caran jî min jê re digot min digot tu heqê viya tu hinekî sert î. Dengbêjî çê bibin çer çê nabin. Ema belkî Şakir û çê nebe belkî Reso çê nebe dengbêjî çê bibin. Digot tirsa min ji wî ye ewî wextê ku gava dinê we got eg wextê ku Reso kilam digot tu îna bikî meriv digot Şakir niha rûnê tawê dihele. Yani weqa sab bi, bi zewqekî mezin guhdarî dikir lewkê. Min digot belê belkî Şakir çê nebe, belkî Reso çê nebe. Lê dengbêjê çê bibin, tu çima wisa dibêjî? Min digot mamoste Şakir wî çaxê sed heyf û mixabin ez ana gelekî xemgîn im ku min çima ji Şakir re nedigot mamoste. Min Şakiran Suadiya wî Deniz bûn paşe nava wî min jê re digot Derya. Îca timî ji min pirsî digot pekî eva tu çima dibêjî Derya? Min got Derya di zimanê Kurdî de okyanûs e. Yanî wextê ku ez bêmî Şakir Deniz eva behrê van dev û doran e bîna behra Wanê jî Deniz e eva têra Şakir nake. Îca dikeniya. Mesela Şakir dengbêjekî wisa bû lê sed heyf û mixabin di zemanê Şakir de wextê ku Şakir hebû kesekî mereq nekir bîna Mihemedê Beyro çe li pê Reso geriya ew jî bû dengbêjekî bîna Reso heta jê re çend kilamên gote ji Reso xweştir dibêjî hêrs dibe yanî sed heyf û mixabin kesekî li pê Şakir negeriya Kilam ne got sada yekî Fûşyanê Melazgirê navê Mehmed Letîf bû gencekî bû. Ew gelek li pey Şakir geriya kilamê wî jî got. Yanî hemen hemen xweş jî digot pir jî xweş digot. Ew jî wisa di xortaniya xwe de mir. Lê wekî din kesekî li pey Şakir bigeriya ku bigota li cem te bisim kilaman bêjim sed heyf û mixabin kesek wisa çênebû. Tabî eger ku li cem Şakir çêbana li cem Şakir bana aniha Mamoste Sebrî kilamê Şakir dibêje. Kilamê Şakir xweş jî dibêje. Lê wextê ku li cem Şakir bisekiniya, ji xwe re hosta bite jê cem biskiniya, berê pirsa kilaman, kilamgotinê jê bikira, pirsa meqam û ristina kilamê jê bikira, pirsa tewa kilamê jê bikira, êja li cem wî jî ew kilam bigota, O carekî bigota şaş bikira, cara din bigota şaş bikira, cara sisiyan wekî wî digot ez bawer im Şakir jî daha zêtir kêfa wî dihat. Seyda destûra te ez tiştekî kin bînim ziman li ser vê axaftina te wa girêdayî. Carekî hate mala me mêvanî min gelekî tişt ez jî hîn bûme yanê di hefza min de maye. Min jê re min got apo tu dengê xwe pir xweş bi kar tînî, dengê te qirka te de zingezing tê, yanê nalînek tê, kalîn tê, zarîn tê, her şêwe di dengê te de heye, tu çawî dengê xwe wisa dixebitînî? Got birazê min got dengê xwe yê diyaframê bi kar bîne. Diyafram min nizam ku diyafram çi ye jî. Ji min re got dengê xwe yê diyaframê bîne, dengê te jî wisa bi cihêrengî derê. Ev qet ji bîra min naçe, tişta herî sereke ku ez jî hîn bûm ji min re bû mînak ku min dengê xwe jî di warê de formule kir, motîve kir, ew ji min re bû tevkarîkî mezin, ez dîsa wî bi rehmet bi bîr tînim. Mamoste Şakir sê dengê Şakir hebûn. Mesela ev taybetmendî hanê di tu dengbêjê de tune. Sê heb dengê Şakir hebûn hazir li pêşiya wî bûn. Şakir her dengekî xwe di her cima bi gorê civakê dengê xwe her gorê her civakekî dengekî xwe derdixist. Mesela hûn jî lê godarî dikin wextê ku Şakir diqêre dengê Şakir terzekî ye. Wextê ku Şakir hinekî tê orta kilamê ku dikeve nava şirova kilamê, dengê wî terzekî ye. Wextê ku Şakir dikeve nava dawîna kilamê ku di dawiya wî de dengê Şakir dibe dengekî din ê. Ji ber wî Şakir wextê ku kilam digo, min nedî Şakir xudan ji natika wî de hat, nedihat. Çimkî min nedî hustiyê temalê hustiyê Şakir qalind bû. Min nedî ser çavê Şakir Watê ku kilam got zor bû. Çimkî wisa bi gorê wî cemaetê bi gorê ew kê dengê xwe bilind dikir. Ewatê ku cemaetê em rû diniştin kilam digo eger bizanîba li pêşiya derî yan hinekî din hene daha dengê xwe bilind dikir. Ji vî tevzehanê Şakir mînak bû ji bona temamî dengbêja re jî ji bona ku civakê re jî ji dengbêjiya Şakir zêdetir Civaka Şakir xweş bû, civaknas bû. Anha ji hizûra we ez dibêjim ku Şakir ez gelek bîriya te dikim. Sax be gelek spas. Seyda Bedredîn dengê xwe veke ji kerema xwe re. Bandora wî ya li ser dengbêjiyê îro çawa ye? Bêguman bandorek pir zêde heye. Û hêca Seyda got îşte baweriya wî bi ewa zêdebûna dengbêja nebû. Ew sebebek wî aha heye. Hingî bi xwe ewle ye gelo kes bikaribe êdî awha bêje. Belkî ji bona wî diket şubhê. Feqet biye mînak îro bi seda zarê Kurda, qîzê Kurda Şakiro teqlîd dikin. Mîrasekî nemir li pey xwe hiştiye. Yanê bi ewa xwe ew teknîka deng ku bi kar aniye û hinek tiştê muzîkê li hev dirêj kiriye, ew meqam û qeyde û minawirê ku di nava kilama de kiriye, bûye sebebê ku xel hewesiya xwe jê re bîne û teqlîd bike. Yanê yekê ku qet ne kurd be jî li Şakiro gudarî dike, tişkî jê fehm neke jî wan qafiya dibîne, ew meqamê muzîkê tê de dibîne, hevraz û berjêrbûna wan tê de dibîne, meqamek miteesir dibe pê. Ve ez bawer im wê bi seda jî dengbêj hê jê çêbin. Feqet tişkî dinê heye, niha civaka me civakekî pir ecêb e. Yanî Kurd miletek pir ecêb in, miletek ji rêzê nin in. Kurd tişta pir parzûn dikin. Çavê xwe ji eyba re kêm digirin. Mesela dengbêj pir in. Feqet em qala Reso dikin, qala Şakiro dikin, qala çend heb dengbêja dikin. Dengbêj çar heb tenê nin yani. Li li Qereyaziyê tenê belkî 50 heb 100 heb dengbêj hene. Mihemedê Beyro tenê ye. Pir in. Civaka Kurd a hinek miyarê wî hene. Qiyasê wî hene. Tişta parzûn dike. Gerek însanekî hunerê wî çi dibe bira bibe gerek maqûl be jî. Gerek giran be jî. Gerek ê cemaeta be jî. Gerek bibe mînak. Mesela dengbêj û melle çima nêzî Mesela Reso di cemaeta da rûdinişt, cemaeta ê fena Şêx Mehmed Emînê Şêx Evletîf de Reso xeber dida. Rind tê bîra min Seyda Şêx Mehmed Emîn got ez şekala Reso bi şaşika serê we nadim yani ji mela re digot. Tabî yanê ew mesela em bêjin Şakiro em behsa wî dikin. Tedî em behsa meqama dikin, behsa işte dîrokê dikin, işte sosyolojiyê di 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 kilamê xwe de diparêze û em behsa pir tişta dikin. Ya qe em terka vana tevî bikin Şakiro çend hezar kelîmê kurmancî parastiye. Çend hezar heb. Em terin me diçû li medresa dixwend Me 7000 kelîme erebî diparast, Şakiro belkî 70,000 kelîmê kurmancî parastiye. Ez bere ve di arşîva da maye. Yani hela kilamekî ku dibêje em wî kilamê gava ku mesela de Emer wana antolojiyê wan derxistine. Wan kilama enî bi çi gotiye wan gotina tek û tek û nivîsîne. Ca em bijmêrin çend kelîme tê de heye. Silav ji bo wan jî. Çend kelîme yanî bi çuwala va, bi bara va kelîme û gotinê kurmancî parastine. Sözlük te diyem bên sözlük. Seyda navê sözlükê çi bû? Me jê re çi digot? Ferheng, ferheng. Ferheng, he, ferheng. Yani di hed û wextê xwe de ferheng bûn jî diparastin. Mesela anha mamoste Sebrî du kilam gotin. Awan kilama. Tu çuwalek mezin vekî ew kelîmê ku tê de ku derbas bûn. Mesela kilama Sebeb mamoste Sebrî jî wê kilamê pir xweş dibêje. Sebeb çûme Diyarbekir anî şewitî tekrar û qeyntere. Ew kelîmê ku di wî kilamê de daye pey hev bi heva girê daye. Wellahî tu çuwal te dî ew çuwalê ku Kamyonek genim dikeve tu wan çiwala bigrî çiwalek edebiyatê vekî wî çiwalê tijî dike kelîme û qastê de parastiye. Sif mesela hinek rewşenbîrê me ku îro nivîskar in kurdî teze hîn dibin. Ya bi pey gotina dikevin dixwazin pelekî awha binivîsin a pelekî awha. Gotinê kurmancî bi destê wan nakeve. Gotin tune, malzeme tune. Te dît tu diçî nalbûrekî, mesela tu ana herî derê Mercedesê, bi hezara va erebe dibînî, perçê ereba dibînî, cîwatê wan dibînî, eynikê wan dibînî, qaportê wan dibînî, tişta dibînî, malzeme ye ev a. Di edebiyata kurmancî de her dengbêjekî bi tira û bi kamyona va malzemeyê edebiyatê daye ser pişta xwe, li ser pişta xwe digerîne. Wan gotina di parastiye û ser hev de gotiye, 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 gotiye arşîv kiriye wî. Ew ew got mesela rokî teze televizyona me ve bû Med TV. Ehmed Baraç Kılıç hûn tev nas dikin. Belê. Ehmed Ew jî tele nexweşiye Xwedê şifa xêrê bidî. Erê îca kî êdî kî kurmancî zanîbû gotinê kurmancî de ji bona ajansa nûçeya û filan û bêvana televizyona kurmancayê ewil bû kê ava kir mala wan hezar car ava be televizyon vekirin îca kelîmê kurmancî digeriyan Ehmed Baraç Kiliç telefonê min kir tabî ê min jî ez jî yanî çi destê min dihat min jî dikir yanî ji bona kelîmê kurmancî em topî ser hev kirin wisa tov dikirin ji bona Ehmed telefonê min kir ya û got Bedredîn navê qanûnê bi kurmancî çi ye Tesaduf wê çaxê te dî înternet filan tune bû îja teyîba teyîb li cem teyîbê vekir. Qanûn zagon. Divê pişt Gotî. tu cara qebûl nakim tu zagon û tu qanûn. Yani parastine tu tu li çi kelîmê digerî? Em bi erebî gotî em bi kurdî gotî. Tabî tu li kelîma digerî tê de hene tiştê pir kevin mesela ca kilama sînemê Gava dibêje çiqas kelîme ecêb, kevin û yek jî taybetmendîkî Şakiroyê dinê Seyda kekê Sebrî, mamoste Sebrî daha rind dizanim belkî ew dîtine şexsen. Şakiro terzek wî pir şirîn hebû yani me re jê hez dikir. Mesela henekê wî hinek mijûlayî wî min gudarî kirine. Di carê Seydayê Mele Ehmed got kenê wî meriva bîra kenê wî dikir. Hinek însan jî gava tişkî dibêje di devê xwe de wisa xweş dike dibêje ya nabêje kilama kelîma wisa şirîn dikin dibêjin. Ev jî malzemekî dinê ye tîne datîne ser wan. Ev jî rewşek dinê ye yanê. Mamoste kelîmekî şakir bêjim lazim tê ku meriv pir li ser bisekine Anca bizanibe çi dibêje. Şakir dibe çatmê biriya. Gelo evî kî dikare ku mane bike? Gelekî zemanekî dûr e li ser xebitim, ser vî kelîma wî. Biriya ev. Mesela kelîma kelîma me'erres, me'errisê kurê me'errisa. Kelîma me'erris di nava Kurdan de li pir zêde di kemê pêşiya hezarê salan de hatiye xebitandin. Mesela çatmê biriya watê tu ji yekî dipirsî dibê ev ya dora biriya halbû meriv ser sekine çatmê biriya ez gelek li ser sekinî watê ku meriv ji yekî re tiştekî dibêje ewî tiştê bê hemdê xwe qebûl dike. Watê tu ji yekî re got Marisê an jî Marisê? Nam e? Marisê an jî Marisê? Me'ris, me'ris. Meris, meris gotî he. Mesela çatmê biriya watê ku meriv ji yekî re bi zor tiştekî bi yekî dide qebûlkirinê, ew jî mecbûr e qebûl bike, wî çaxê madê xwe dike. Yani eva ji te re ser tiştekê din e. Yani Şakir kelîmê wî gelekî xweş hebû, henekî wî xweş hebû. Ez tiştekî xwe wî piçûçik bêjim. Ez li gundekî mele bûm, Kaprih gundê Fesîh û Çiro dibêjin de kilama wî heye. Ja hatibû mêvaniya me yekî li wê derê navê wî Cesîm bû bi wasita we ez wî gundê ew kesê ku sax e gişta selam dikim. Got du heb layî hebûn got ez daynim pêşa we. Hat gazî me kir em çûn. Bi rêva ji min re got em çi bidinê? Yani kelîma Şakira ku pir jê hez bikira digot te ediland. Ya min got Şakir tu li hêviya min bêle. Ya got na em çi bidinê? Wala min got Şakir wextê ku mele û dengbêjek herin civakê, civak ji dengbêj kilamo dixwaze, ji mele jî dua dixwaze. Tu li derê kilama bê ez dua bikim ku awala te ediland. Saet xweş. Mamoste Sebrî em kilamekî ji te godar bikin sebeb. Belê tiştekî piçûk tiştekî piçûk dîsa bînme ziman li ser gotina apê Şakir Rehmetî ku pey xwe re dengbêj nedixwest we anî ziman. Ez jî li ser vê qasî dikarim tiştekî wiha piçûk bînim ziman. Şakir gele qaseta da dengî wî hê û hê jî niha di qeyda de heye ku kesên ku cem deng girtine qaseta tije kirine wan daye sondê ku dengî wî nedine kesê de. Ew jî tê çi wateyê jê pirsîn carekî jê pirsîn cimatê de Got, Deng xira dibe, deforme dibe, saz zeman bi naverê re derbas be, ew deng êdî nayê guhdarîkirin, tu mane wata dengbêj namîne, ji ber wê sedemê ez wan didime sondê, heta sonda teman dida sondê ku dengê wî ji qasetekî nevijine qasetekî din, kopî nekin, ji ber wê sedemê ewî jî dû xwe re yanî ne ku nexwestina dengbêjiyê yan dengbêj çênebin di kesayetiya xwe de li ser em bêjin babetê çand û henera dengbêjiyê de deformetî çênebe ew çênebe yanî zeya nebe xirab nebe neheşibe ji ber wê sedemê di da sonda dengê wî niha de ji qaseta de belkî hûn rast hatine Na na qasetê xwe de ew kirî nefir kirî. Mamoste Ji bo texwiya gotina te belkî me di vê derê de tam nehat fehmkirinê, ne ku Şakir nedixwest dengbêj çêbin. Yanî bawer nedikir. Yanî wî jî dixwest dengbêjî dewam bike, bawer nedikir ku dengbêj çêbibin. Gelo çima? Seyda çima? Sebeb bikî wî heye. Şakir wextê çima nexwest? Sebebê wî gelek hebû. Ji wan sebeba jî hinekî meriv bi dengbêjî hatibû naskirinê. Ê don diçûn daweta de berê dengbêj diçûn daweta. Wextê diçûn daweta civaka de kilam digotin. Ew dengbêjê wextê dihat li cem Şakir kilam digot. Şakir kilamê wî dengbêjî ku guhdarî dikir qedimê wî dişikest. Yani eva jî ka çawa bibe dengbêj. Mesela hinekî gotinê dengbêjanê meşhûr hene ewê Tahirê Kifkî ji min got. Mesela dengbêjê pêşiyê de ku hatine di stîla dengbêja de tere bîne Evdalê Zeynî û falan navê wan paşê bêjin. Ê ew jî dengbêj e, Şakir jî dengbêj e, Huseyno jî dengbêj e. Mesela li viran ha civaka me de mamoste Sebrî dengbêj e, mamoste Bedredîn dengbêj e. Ê hinekî din jî em navê wan nebêjin ew jî dengbêj e. Wextê ku mamoste Sebrî sibê wan dengbêjan bibîne baweriya wî jî dişkê ku demek dengbêjî dewam dike lê dengbêjî namîne. Deng esas dengbêj namînin. Li ser wî bû. Mesela gelekî cara ji Reso re digot res. Min gelek jê pirsî min got tu li ser wî çi difekirî ama min jê nepirsî nizan çima min behsa Ferzê jê nepirsî. Yani Ferzê dîtibû. Belê saet xweş. Ama min jê nepirsî Reso re min digot min got tu Reso çer dizanî ji min re gelek caran got gotinê wî ye Got eger ku Reso di zemanê Evdal û Şêx Silê de ba ji wanan ne kêmtir bû. Xwe jî nexist navê. Yan got tu ji xwe jî dixî navê keniya. Yani rast bû. Belê. Kerem ke mamoste Sebrî. Sebeb. Ka Sebeb daxwazî daxwaziye daxwaziye yan tu cem xwe dixwazî? Seyda Seyda gavadin tiştekî got yani got qîzê eştera divê bûkê tifam bike. Ha tamam. Fêm kir. Fêm kir. Sebeb ay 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 Sebeb marî çiviye diçîme Diyarbekir dilê min te ra xweş meskene Yadê marî me diçîme Diyarbekir dilê min te ra xweş meskene hey wê Le çiqa sûre ew xas bedine kevir kuçikê tê da çêkirina qiralê me da kevirê ceba çûrê kesk sor qabir me ne. Lê lê bê mal marî mêro çendê min temam û tezkirin fenanî sofî kî ji sofiyê derê camî Ehmedê Xelê. Keskekê senaniye dabû serê min e defekî dewrêşa li dest min e posekê evdala nina milê min werkirî bê mal marî mêw. Îro çendê min temam e ez digirim nagirim beden bilind e rê tê tinin lê lê ay axay ay tu mekra mekra enî lê Le weyla mikra mikranê bi yordama xerîbê derdê giranê kula bê dermanê sanca Helebê denya dihokê qîra qetranê sozyalanê du zemanê ordî bozanê kulîlka nav xortanê çîçeka dest xîzanê derdê bê dermanê ketî canê bedenê biranê keve canê bedenê mêrê bisilmanê Weyla te kabrî geçmezê qapî emelê pere sûrigê bazar şûrigê sebeb te xêr ji bazara xwe nediye di dawî da bû sebeba te ricanê emrê min î lê lê ax lê lê vay vay. Sebeb Sebeb ay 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 Sebe marî me sibeye diçîme Diyarbekir dilê min te re qantere xweş qantere Yadê marî me diçîme Diyarbekir dilê min te re qantere xweş qantere hey wê La heb hezar mal tê da bi qeydê wa bi deftere sûrî bedena Diyarbekir dorê girtî seran sere Roj da ketî dergevana derge girtin derab derab da nebere kozî serayê qelanî li sere Nîşana keçi xorta li ber divê keçik dîlbere lawik esmere Xizêma pozê keleşa min xalî zerkan û altın zêrê zere navê min û keçikê tev li sere hey wê Lawiko bê bexto te were zar û zimanê devê te qeleme singê berê min deftere derî welatê xerîban û qurbeta bê mal marî mêw La qasekê adrêsa min û xewa bi tevayî nemîne binîse ca li ser lê xey Ay tu mekra mekra enî lê La weyla mikra mikranê bi yordama xerîbê derdê giranê der kula bê dermanê sanca Helebê tenya dihokê qîra qedranê soz yalanê dû zebanê ordî bozanê kulîkana xortanê çîçeka dest xîzanê derdê bê dermanê ketî canê bedenê biranê keve canê bedenê mêrê bisilmanê Weyla te kabrî geçmezê qapî emelê pere sûrikê bazar şûrikê sebeb te xêr ji bazara xwe nediye di dawî bawî û sebeba te ricanê emrê min î lê lê ax lê lê vay vay vay. Saet hoş. Saet xweş. Xweştir bin. Belê se Mele Bedredîn. Sebeb Herê. çima sebeb? Çima sebeb? Saeta te xweş be mamoste Sebrî. Çima sebeb? Mesela tabii bûyera vî kilamê nizanim yani. Navê keçikê Sînem e herhalde. Di ferdek wî de jî dibê Sînem heyran çûme Diyarbekir anî şewitî tekrar û qentere. Carna dibên Sînem, carna dibê Sebeb. Kî ye, çi ye meriv nizane mesele çi ye. Yanî bûyer li Diyarbekir çêbûye. Feqet çiqas dek û dolabê ku di eşqê de çêdibin, di evînê de çêdibin teva aniye ziman. Kelîmeyê ku dane pey hev, mesela xiyanet û bêbextiya ku tê de çêdibe û ciyê evînê di Kurdistanê de çiqas parastiye, gere pir mehrem be. Ewî jî tîne ber çavê me ve. Wisa hema bi soqaqê de evîn erzan nine di nav Kurdistanê de. Ew jî ji me ve re dibêje. Tedî gotinek me heye, ez tim dibêjim, ez dibêm her dengbêjekî li ber çavê min bi qasî bîra petrolê zengîn e. Qesta min ji wî ya dengbêj Pir kelîma dane ber hev arşîv kirine, kelîma tof kirine, tijî kirine. Yanê malzemê edebiyatê ji bona ji bona romanê kelîme pir in, ji bona nivîsa pir in, tu qezete derxî binivîsî ji bona wî pir in. Tu bixwazî çi bikî malzemê edebiyatê bi qasî ku di dengbêjiyê de hatiye parastinê, di Muesesekî Kurdayê dinê ku tê de ev qas kelîme hatibin parastinê tune. A ji bona wî sebeb. Di kilama de ji xwe di kilamê evîndariyê de bi taybetî navê evîna wan derbas nabe, navê rumûz bi kar anîne. Yanê bi navê leqeb kar anîne. Ji bona ku deşîfre nebe mehremiyeta mêjin kesayetiyê ku nê Ew mehremiyeta wî parastin. Parastina mehremiyetê yanî ji ber wê sedemê nav bi taybetî navê jinê nehatiye ser ziman yanî. Mesela li li ser Dêrika Ewranê du heb kilam hene. Yek jî çûme Dêrika Ewranê de Deşta Mûşê Dêrika ser Ewranê. Yek ew, yek jî mamoste Sebrî cara dibêje Ayde lêlê zerî domamê. Ev jî li ser mesela qîz qîza kî ye, kur kurê kî ye, li ser kî dibê ev tev veşartî ne. Mamoste Gotina Seyda Bra temam bik bra Seyda temam bik îna. Em bo qeytan biborin. Mere bedre bra temam bik. Sadece tê de qod henin îja zanayê civakê wan qoda deşîfre dikin. Ev her wiha mesela kilamê dîrokî henin hêca mamoste Sebrî got ew kilama mala Emer gava diçin Îranê filan axa û hey li min. Di wir de jî sadece qod henin. Yanî ew îtîfaqê ku li Îranê bi kê re bûne, piştî ku yek zanakî, rewşenbîrekî wê kilamê gudarî ke, dikare defter û qelema xwe bigire destê xwe, yaw bê ev çi bû, li ku çi bûye, ev bêbextî çi ye? Tere dikole, dikole, dikole wan qodê wî gid deşîfre dike. Yanî di kilama de mehremiyetekî edebiyê pir taybet hebûye. Erê, kerem ke Seyda. Seyda tê tiştekî digot, kerem. Eğer mesela bahsa edebiyatê kirin, kilam bi xwe edebiyat e. Çünkü destpêka kilamê ji çîrokê derketiye. Berê va hikaye mesele hê ji wir derketiye. Çîrok jî di zimanê îro de jê re dibêjin roman. Ew bi xwe edebiyat e. Ê di nava edebiyatê de ji tiştê herî zêde edebiyatê dineqişîne mecaz e. Yanî bi tiştek tişkî dinê bide bîne ziman. Çawa gava di mamoste Sebrî got carê pêşî em ser sekinî. Mesela di vê dera de Reso edebiyatekî herî mezin di kilamekî xwe de dibêje. Ez bawer im kilam a ferzî ye elhal. Ew kilama ku kewa me heyî narîn. Belê kilama Ferzê rast e Seyda. Lebê? Kilama Ferzê rast e belê. Wer belkî ez şaşim ew Dibê ez mêzeke di wê derê de edebiyatekî çerre mezin reso tîne ziman, di wê derê de kultur û wêjeyê kurdî, urf û adetê kurdî kevnare çiqas bingeh in, çiqas di cihê xwe de ne li wê derê tîne ziman. Dibê ez terka kewa gozel nakim heta destê xwe navê bêşiga lawkê xwe yê tarîn. Dême ez li pê digerim. Lê wextê ku zewî jî destê xwe avit bêşigê êdî ji min dûr be. Çima? Çimkî di wê derê de êdî terbiye û di wê derê de urf û adetê kurdî tê wicûdê, tê ziman. Ji ber wî edebiyat bi xwe, dengbêjî bi xwe edebiyat e, dengbêj bi xwe jî edîb in. Mesela Seyda wana daha rind dizanin, di orta edîb û edebiyatê de gelek tişt heye. Mesela gelekî însan heye ji edebiyatê qise dike lê ne edîb e. Çîrokekî li pêşiyê ji yekî bîstiye ew bîna wî dirêse û diçe. Eva edîb nine. Mesela edîb kîjan e? Edîb ew ê ku edebiyatê biafirîne. Mesela Şakir wextê ku em lê mêze dikin Şakir edebiyat di kilama xwe de edebiyat diafirand. Mesela edebiyata dengbêjiyê Resot edebiyata xwe de di kilamê xwe de edebiyatê diafirîne. Evan dengbêjê pêşiyê ku hinekî em navê wan dizanin kilamê wan guhdarî dikin edebiyatekî herî mezin tê de hene. Mesela kilamê Mele İsmail guhdarî bikin edebiyatekî mezin tê de heye. Meriv dikare li ber kitêb binivîsîne. Mesela Sîno dengbêjekî pir dengxweş tine li wextê ku kilamê meriv mêze dike edebiyatek herî mezin tê de heye. Yanî bi kurt û kurmancî hemû Yani meriv dengbêj edîb in. dikare meriv dikare bêje bi kurt û kurtasî wêje di nava kilamê de û di nava dengbêjî de cîkî xwe yê esasî, cîyê xwe yê taybetmendî girtiye. Belê. Mesela wêje di nava dengbêjê kurdî de pir tişt heye. Mesela yek ji wî di edebiyata kurdî de bi gava dinê ku me got em tiştê edebiyata kurdî di nava edebiyata kurdî zimanê bingeh de kewa gozel e, dîlber e, ê tiştê din pir hene yanî edebiyat di nava dengbêjî de edebiyat zehf pir e urf û adetê kurdî. Mesela Delolo, Lolo, eva edebiyatekî kurdî ye, di zimanê kurdî de tê xebitandinê ji mêra re. Lê lê eva edebiyata kurdî ye tê xebitandinê ji kurda re. Menisa di kurd di kurdîtiyê de behsa zozan dike, behsa ciya dike eva giştî tê de edebiyat. Êja wêjeya ku herê herê zêdetir ku heye ewî tarîxa pêşî tîne ziman. Belê, saet xweş mamosta Sebrî. Çima ciwanê ciwanê îro ez mize dikim her tim yanê di erebê xwe de di mala xwe de dixwazin dengê Şakir û Goldar bikin. Yani dengê gudarîkirina dengê Şakiro di asta sereke de ku tê gudarîkirin Ji xwe li ber çavan e yanî hewce neke ku zêde em li ser hûrgilî yanî bikin. Şakiro bi gotinê xwe, bi awazê xwe, bi dengê xwe, bi yanî wateya gotinê de ku meriv lê dinêre bi rastî jî serê merfa di mejiyê merfa de hişê merfa de cîkî digire yanî bûye wek hafizakê çandî yanî ez wisa bi lêv dikim Şakiro bi dengbêjiya xwe bi hunera xwe bûye hafizake çandî. Vê hafiza çandî jî her dengbêj nikare yanî li ser esasê wî ser koka wî bêle heta dawî. Gele dengbêj hene dinêrin di serî de gotine xweş gotine dengê wan kaseta de di ewa de ku em gudarî dikin ser medya civakî jî lê dawiya jiyana xwe de yan nav sala de tu nêrî dengbêjiya wî kêm bûye awazê wî gotinê wî meqamê wî dengê wî kêm bûne ji ber sedema wê kêmasiyê ew dengbêj jî bi awakî ji nav civakê de zêde nehatiye nasîn. Lê Şakiro bi rastî ji dengbê destpêka dengbêjiya xwe ji zaroktiya xwe hetanî dawiya emrê xwe di asta herî radeya jorîn de bû wek nûnerê çanda dengbêjiyê di çanda dengbêjiyê de rê û rêçekî pir giranbiha hişt. Ez xwe jî şopdarê wê çanda wî em bêjin nav gel de ku bûye hafiza civakî ez jî wek heyranekî wî wek dengbêj Sebrî Agirî bi awakî kêfxweşî dilxweşî. Kilamê wî dibêjim distirêm ew ji bona min bextewariyekî mezin e. Mamoste heta dawiyê ez tevî mamoste Sebrî kerem ke. Seyda ez ez ê werim ba te bi rastî ez dixwazim Sebrî bikim. Li gorî te cihê Şakiro di çanda Kurdî de çawa cihê xwe girtiye? Yanî Şakiro çawa min got ji destpêka dengbêjiya xwe hetanî dawiya emrê xwe di nava civakê de hate girtin. Ez xwe jî şahid im ku Şakiro ku dihat mêvantî mala me wî çaxê li Norşînê bû ku ça em bêjin başbakan were yan reîsê cumhur were yan bürokratekî mezin were ew xwe eleqekî mezin ku pê çêdibû bi Şakiro re jî ev eleqekî wisa yê mezin pê pêva girêdayî gel civaka xwe jê hezkirî jî wî taybetmendî xwe diparast nava civakê de xwe diparast nava civakê de naskirî bû hezkirî bû bi dengê xwe jî bi kesayetiya xwe bi şexsiyeta xwe Şakiro di rêza yekemîn de bû di nava çanda dengbêjî de. Erê saet xweş. Seyda Bedredîn ji kerema xwe re dengê xwe veke. Seyda ji bo parastina zindîkariya mîrasa Şakiro divê em çi bikin, em çi xebatê bikin? Meriv dikare çi bikin? Eva pirsgirêkek pir mezin e. Yani ez devamlî di viya de mat dibim dimînim. Kerem ev çi bike? Hêk ji mirîşkê dertê yan mirîşk ji hêkê dertê? Tişt çawa wê werin parastin? Tişta ku dengbêjiyê vî çanda hanê biparêze çi ye? Dengbêjî bi xwe ye. Tişkî dinê viya naparêze. Yanî dewletekî Kurda ku hebiya wezareta wî ya çandê çêdibû, komîsyonê edebiyatê dikarîbûn viya biparêzin, pêşta bixin, teşvîq bikin. Çend belediyê me çêbûn, malê dengbêja çêkirin, belkî bi viya hinek daha pêşta xin. Dewletê jî agirê ku lê bi mala xwe xist, wan belediya jî girt, wan mala jî rakir ji ortê. Em dîsa man em ê berê. Em çawa viya diparêzin? Teşvîqa viya çawa tê kirin? Ez divêm qey ji her tiştî serbixwe baweriya min bi xwe qenaeta min gere akademîkî dengbêjayê navnetewî çêbe. Di dinyayê de li dewletekî dinyayê ku dagirker nikaribin êriş bikin, nikaribin ewî ji ortê rakin. Mesela li welatekî Ewropayê akademîkî çêbe. Dengbêjê me yê ku anha henin, ê Fena Îşte, Sebrî Agirî, Mihemedê Beyro, Marûf, Kazo, gelek dengbêjê me yê qedirbiha jî henin yanî ne ku tun in. Vana û melê ku bi edebiyata kurdî pir meşxûl in, meriv keda vana jî bîne têxe navê. A mesela Seydayê Mele Ehmed emeg dide, diqilqile. Yanê dibê bise ez jî di gotina li viya zêde kim, ez viya teşvîq bikim. Xortekî kurda lê mêze ke wa melekî pesnê dengbêjiyê dide belkî du kilamê zêde bêje. Û ew dengbêjê me yê ku di arşîvê me de nin, mesela Şakiro, mesela Reso, sibê Zahiro, sibê Huseyno, sibê Evdalê Zeynikê, sibê Şêx Silê û nizanim çi, vana meriv bîne dayne pêşiya van dengbêjê ku anha dijîn, Hem ewî malzemê bigirê zêde şîrove bike, qodê wî daha zêde deşîfre bike û bi rewşen bi alîkariya rewşenbîrê Kurda niha mesela tedî pir saziyê Kurda henin, partiyê Kurda yê siyasî henin vana Pirrê wan jî tabî pir însanê baş in, maqûl in. Feqet ha ji Kurda tun in, dawa heqê Kurda dikin. Ha ji sosyolojiya Kurda tun in, temsîla Kurda dikin. Meriv bikaribe tehn û niça li vana jî xe, bi alîkariya temamê destkeftiyê Kurda, akademîkî Kurda yê serbixwe çêbe, akademiya dengbêja. Sadece Dengbêjiya ku heta niha hatiye kirin û ji îro şûnda parastina wî û pêşdaxistina wî were kirin. Çimkî çima gere akademîkî çêbe? Yanî niha tu yê bêjî ya qey heta niha akademî hebû ev hat parastin. Heta niha akademî tune bû feqet dinyakî dîgîtal jî li pêşiya me tune bû. Teknolojîkî pir bilind di asta mezin de çê nebibû. Li ser dev û lêva çand û edebiyat dihat diçû feqet ji îro şûnda ji ser dev û lêva dikeve ser ew ê, ser klavye û filana. Ji bona viya texmîna min de anha Çi miletê bi vîjdan, miletê pêşketî, mesela fena Îtalya, fena Fransa, hinek welatê Ewropayê, vana jî hewl didin ji dengbêjiyê feyde bibînin. Mesela di çend heb profesorê Fransî ê Îtalî çend sal e lêkolîna dikin belkî qafiya muzîkê li ber dengbêjiyê hebe daha zengîn bikin. Niha heft notayê qafiyê henin. Viya daha zêdetir bikin. Her kes ji tişkî wî feydê bibîne. Di baweriya min de yanê pêşniyara min akademîkî dengbêja serbixwe çêbe her kes destê xwe bide ser vîjdana xwe ji bandora siyasetê jî dûr be yanî tu erkekî siyasî nikaribe lê hukm bike. Çimkî weqe bihîstiye mesela o qas partî û rêxistin çêbûne kîjan dengbêj endamê kîjan partiyê bûne kesî nebihîstiye û dengbêj di binê bandorê eşîra da namînin. Eger bûyerekî ku çêbûbe dengbêja bi cesaretek pir mezin wê bûyerê anîne ziman gotine ya mesela kilama Edoyê Azîzî gava hatiye gotinê ne min ne ji Sîpka hatiye kirinê ne ji Hesena hatiye kirinê. Ew bûyerê ku di nav Kurda de yanî dengbêja ça wezîfa çapemeniyê jî Yani dike. kılam kılamê wisa hatî gotin netew parastine yani di van Abî kılama da. yanî Ev tiştana wezîfa gere wezîfa çapemeniyê jî dîtine. Belê. Tamam wê çaxê yanî hêca mamoste Sebrî kilama ew ê got kilama Keremê Elî got ew bûyera Geliyê Zîla Tu qestecîkî rojnamevanekî Kurda neçû li wir nesekinî, ew xûnê ku da di paliyan ser hinarê rûya û diçû heta gîzmê û filan û bêvana kesî vana nenivîsiye. Dengbêja vana gotine û arşîv kirine. Ne ji minetê ji dewletê kirine, ne ji minet ji dagirkera kirine, ne milet ji ji eşîrê ku li hember vî tiştî kirine. Eşîrê ku mesela hinek xiyanet kirine, xiyaneta wan jî teşhîr kirine. Mesela di kilama gava ferzende direve tere dibê saet şeşê şevê bû ajote derê birê Ehmê Keko hela bala xwe bidê li me û li vê zulmê xwedî nekir. Birê Ehmê Keko kî em tev nas dikin. Ama minet ji wê malbatê nekirine ku rastiyê danîne ortê. A eva jî bi me dide zanîn dengbêjî Seyda jî hêja got yanî edebiyat bi xwe ye. Eva tiştek yanî bi qeydekî serbixwe, xwezayî, akademîkî viya hebe em viya ji neslê peyr xwe re bikaribin bi awakî dinê di arşîvê de biparêzin. Xeteriya wî ev e, yanî cîhan ber bi cîkî dinê ve diçe. Êdî ji dîwanê goy gunda derketiye, civak ji wir derketiye. Dengbêja gere em tê bigihîjin, berê em têkevin kûraniya viya ev çi dane ser milê xwe. Em rastiyê ji hev re bêjin, dengbêja erkê millî dane ser milê xwe. Erkekî kurdayê millî, unsurî, yanî dengbêj pir qêriyane gotine em miletek dinê ne. Em ne qecer in, em ne filan in, ne bêvan in, miletek dinê ne. Dengbêj viya bi zorê û belkî bedela xwe jî beden da, bi bedena xwe jî bedel dan. Ya Şakiro Rûpê dan berdanê revandin birin Îzmîrê özel tîma lê dixistin dikuştin. Di durimê pir xeter da dengbêjiya feqîrî da ber çavê xwe, dengbêja belengazî dan ber çavê xwe, dengbêj her tişt hat serê wan. Bi awakî dinê jî dengbêj şoreşgerê vî miletî nin. Feqet mixabin li her çar perçê Kurdistanê siyaseta Kurd bi qasî ku dengbêjî layîq e, bi qasî liyaqeta dengbêjiyê hurmet ji vî çandê re nekirin. Bi qasî liyaqeta vî tiştî. Hurmet ji vî tiştî re nehat girtin. Gere were kirin sey sey da ana mêze em her bername de xwe da te jî çend zeranî ziman bi rastî akademî tu dibêjî gere were ava kirin. Konferanskî gere were çêkirin cîkî weka İstanbulê de Amedê de dikare were çêkirin. Lê bangawaziyê me vala diçe, ê te vala diçe. Yani xebatekî gavekî nayê aftin. Gav bangawazî gava çêbû hinek jî gere godar bike gavekî bavêje. Yani li ser vî tiştê em bi gotinê tenê ne bi xebatekî em gavekî bavêje ev tişta were holê. Lê gava ku gotinê de tenê bimîne watekî wî jî namîne ez bawer dikim. Belê em bi kilamekî Mamoste Sebrî Hemê Muskî daxwaziyê ye er ewa tê de hebe. Ew ê kilamê jî tu xweş dibêje. Dêla em Gotinê te dawî Seyda em dikarin gotinê te dawî er hebe tu gotinê min ê dawiyê bira ev bin yani bang Yani herî herî dawî ne herî dawî ne. Yani Birayê herê dawiyê nexweşim îro. Bi hevran tu hat vê dera reng û rûyê te ve bû. Belê. Kilama Hemî Mûskê xwe Hemî Mûskê dirêj e hûn zanin ku çiqa dikişîne. Na Pêşiya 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 bêje. Delo Wî delo Anê marî mê sibê dilê min ê ji dilanî dîne siba me sibekê pir şirîn e. Min ê bala xwe berdaye bi rekûne ve girtîne konekê ji konanî tekesê şemane li bînîne. Yeke sorê yeke hêşînê yekê jê di xalûz gilavdîne di ser re rûniştê hemû li natikê temboliya zêrîne. Di bin de rûniştî gel hewe kela deştê bi goşîne di goha de guharî zêrîne. Di desta de kopalî zîvîne jêvar de rûniştî dola bi çerxê mala berêz di xwe re digerîne wêl wêl. Cagirê Kulê bike mala bavê şarê şarê li ber dêrî qehweyê dikelîne xebê ji hemû gel xwe re dişîne. Divê debese dolabê mala berêz bigerîne mala berêz bi devê xwe doze zikê wan ê gola xwîne. Gava vê gotinê dibe dizikrîne dibe min ê di suara raza razel eynê. Li gêdîka ela rozê diyarê bêtir xedirê ji kevirê xedir vekirê wê da mêzekirî li ber çavê xwe dîne. Ez nizanim va sware swarê xêrê ne nizanim swarê şerê ne nizanim mizgînî ne. Buar bike te ji talanê bîrê daxizin bîrê bîrê daxizin xêmê bîrê berê adi jêrî ne. Ew her du siyarê wî tim tê lê dîne dîsa xeberê zakî tê mala bavê min ratîne wê wê dewê ويل عقيتو دويل خيو دويل لهنگو دويل حتاني دنيا خوش شباب جبون عقيتي مال بابي خنا ما يتم جارا بك ما اخينا هي ويل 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 مدی حمو به سیده گال شاره کر خیری نگو دای که وابه خلص بکه بلزینه قهوه که شیر شکر بکلینه برده فینجان زیرینه دانست تابلا زیرینه به شیط و شش آوازی خواب خملینه به 24 هوای قیزان خورتانی لبرا به خوب گرینه خواده که جورین را بگهینه 24 بار دوه ولگرینه بنه باره 25 آده دروینه بینه دست وابه خواب خینه ودی درکب رماق توره دی جورینه میزه بکن راز راس العینه لگێدیکا على ڕۆزی دیاری بەیتل خەدرێش گەورەی خەدر بکرێ وێدا مێزە بکەم ئەو هەر دوو سیاری بیتم تێلێ تو دەبێژێ مێزە بکەن کێنایە لە عەژیرێکی وکینەوەی الوێ مدیگاوە وێگوتنێ دەبێ دزێکینە شارێ لەزگێ دلەزینە قاوە گێژی شیری شەکر دکەلینە بەردەدە فینجانە زێرینە دادینە ستابلا زیوینە بشیت بشەژەوازی خود خەملینە به بیش شار هوای قیزان خورتانی البرا خود گرینە دارێ دووربینێ بەدەستێ وابێ خود دەخینە دەرکەتی ڕەماقێ تەورێ دجۆرینە ڕێز ڕێزەکری لە ڕاز ڕاز العینێ لگێدیکا على ڕۆزی دیاری بەیت الخدرێش گەبرێ خەدر بەکرێداوە مێزەکری هەر دوو سارە لە چاوێ خۆ دەبینە نهێری سوارەکی لە کەمێتی سارە سوارەکی لە قەمەری سارە دێلا قەمەری بخەتەرە قچەکی ڕەجستێ ئێسبینە یەک قەمەربانی بدەجتە ڕاستەوە بخۆم کەمێتێ لە جبینەوێ. Hatê xweş. Midî bi sêdenga li gel hewa kir qêrîne got delo. Heylo lo bira jara be serê xwe bi lige ji xewa şirîne min ê du sara li raza raza eynê li gêdiga ala rozê diyarî beytil xedirê ji kevirê xedir vekirê da mêzekirê ber çavê xwe dîne buhar bike ters û talanê pîrê daxize xîmê binê beriya di jêrîne û herdî şarî vîtin têlê dîne ji te re son xwin dîsa xeberê ji min re serê hatîne wêl wêl. Min dî bi sêdega li hemû kir xêrîne golo bira di lezge bilezîne di swara nav koçerê me jorîn rabigihîne. Du swarî belev bike pacê dakeve xîmê binê beriya di jêrîne pêşa ters û tala vegerîne. Golo la serê te mezin e hiş û aqil tê tine dê çicaxî di swara nav koçerê me jorîn rabigihînim. Etê çi sali zemanî du swarî bere bike pacê dakeve xîmê binê derê jêrîne. Gava vê gotinê dibe dizikine golo la dezê di sera samixim sonda qesimê te daxê daxê kurmanca daxê layê kurmanca li ber çavê xwe nedîne gava sebem ra dixîne qêrîn û qûtîne merv dizgîne hespê xwe şajike rêye xwe nabîne ji sera samixê dil hina di nava merfa da nehabîne ez ê li çalima birayê xwe mêze dikim fenanî çalima mirtibê serê salê binê beriya beriya ji dijêrîne vê çalima hanê li birayê xwe dîne ji te ra samixê ev yeka hanê ji hersê layê şerlî rabimîne bira xelqê me nexe gavanê goyê gunda tim zara dorê wa şaj me bisîne wêl wêl de wêl wêl egîto de wêl xeyo de wêl lehingo de wêl mêrxaso de wêl heyanî dinya xwe şababê ji wan egîtê male bavê xwe re binê bixim axîne wê êlîne wêl wêl Saeta te xweş be. Saet xweş. Niha dengbêjî zanî çi ye? Dengbêjî deng bêj her tim dibê deng bêje. Watê ku deng nebêje ker û gêj e. Îja ji ber wî sedemê meriv dikeve kêmasiya di gotina de, di awaz de, di meqam de hinekî pirsgirêk çêdibin ev jî yanê aliyekî dengbêjiyê xwezayî ye, dibe ev jî rengekî dengbêjî ye. Ew erê ew xwezayekî de rengî belê. Em îşev kêfxweşî dilxweşî li gel hevdi bûn. Hêvîdar in temaşevanê me bi kêfxweşî me gudarî kirin, temaşe kirin. Ji wan re dem û dewranek dayî dixwazim. Sağ gelek spas. Mela Ehmed, gelo îro Şakiro di jiyanê de ba, di vî bernameyê de ciyê xwe bigirta. Ji bo ciwana, ji bo dengbêja ka gotinê wî ew çi ba? Pêşniyarê wî ew çi ba? Bawer ke di beriya pêşniyarê Şakir de ku meriv jê dizanîbû wextê ku Şakir di cîgeha de be ji gendan ji kesê ku li pey wî werin jê pirsî yanî daxwaza Şakir ew bû bibin dengbêjê baş. Bila dengbêjiyekî baş berdewamî bike. Mesela Şakir pir zêde zêde ji xeletê, ji xeletayiyê kêmasiyê nav kilamê de aciz bû. Wextê di qisedana me ji hev dipirsî, min tu jê pirsî, min gelek jê tişt pirsî ser kilam. Çimkî Şakir di kilamê xwe de fîlozof bû. Yanî Şakir di nava kilamê xwe de, di nav dengê xwe de paşê ku wextê Şakir kilam bigota, merivekî pispor ba jê re bigota Şakir kilama carakê min pêşiyê de ji te seh kir, ew kilama te û a hane di hinek guherandin çêbiye gelo ji çi ye, hema cî de bersiv dida. Ji genca ewî dixwest. Mesela Dengbêjî gava di mamoste Sebrî jî got mamoste Bedreddîn jî dizane dengbêjiyê de dengbêjî xeta naxwaze. Çimkî dengbêjî edebiyat e. Edebiyat malê tu kesî nine. Edebiyat malê wî gel ye. Wextê ku malê gelek kesekî nikare malê gel bifiroşe yê dinê. Kesekî nikare di wekaleta gel de ewî malê wî tiştek din lê bike. Malê gel e, dengbêjî gere wisa be, dengbêjî wek xala rûya. Çawa di rûyê însan de xalek hebe kifşe. Dengbêjî wisa kifşe ez bawer im gava dinê we got Şakir li ku derê cî girtiye yanî anha ciyê Şakir ku meriv bêje Şakir bi xwe yanî Şakir bi xwe xwe parast. Kesî Şakir neparast. Anha ciyê Şakir bîna li serê çiyayê Girî Daxê. Li wê çimkî Şakir bi hemû tiştê xwe xwe parast. Bi dengê xwe xwe parast, bi edebiyata xwe xwe parast, bi hereket û rabûn û şikandina xwe xwe parast. Gava dinê te got Şakir mexseda ji mesela Ebdulmuhammed Letîfê ku min got ew gencê wefat kir, yanî Şakir wî gencê gelekî dilxweş bû. Wanê kilam digot hinekî bandan de jî heye, yanî Şakir pê dilxweş bû. Gava din te got genc şêr sêr dikin Şakir, mamoste di nava qirika Şakir de têlê tembûrê hene. Bîna têlê tembûrê. Mesela Müzik dibêje ya evet. He müzik. Çünkü de, genç çi hes dikin? Genç yek rûne kilam bêje jê hes nake. Çünkü kilam gencan dike xew. Merfê ku derdê hebe, merfê kultura wê hebe, merfê ku urf û adetê wê hebe bi kilamê dengbêja serê xwe safî dike. Her tiştê serê xwe derdixe sade li dengbêj guhdarî dike. Lê genc wisa nîne, genc bi dengê dengbêjanê safî dikeve xewê. Yani lê xweş nayê. Lê di di qirika Şakir de wekî tembûr heye, saz heye. Wextê ku wî sazê lê dixe, ew sazê qirika dengbêj Şakir de gencan tîne heyecanê. Wekî ku o pabloy mezin tên meriv lê dixîne nav çarşiyê de pencera xwe vedikin pê ew davêjin. Dengê Şakir de ev heye. Ama Şakir jî ez bawerim gava din te got bersîva herî dawiyê Şakir anha ege sax ba jî ew ê bixwesta dengbêjî bîna wî çêbikin. Eger ku wextê ku Şakir bizanibe dengbêjî bîna wî çê nabe kelîma Şakir bi xwe bersîva Şakir e. Wî şahid çatimê biriya çê dibû. Şakir aciz dibû. He. Em dîsa jî Şakir bîr tînin mamoste yanî anha bi rastî ew tiştê ku em bi hev re geriyane bi rastî gelekî cara bîna merfê ku cixarê terkîne cixare tê bîrê hevaltiya Şakir qisedanê Şakir ku tiştê ku me bi hev re qise kiriye devamlî di bîra min de ye û ez bêmê xwezil min Şakir nedîta. Em ji vê xwezila me me carê dî ez vê xwezila me pir bidîta. Ez bawer im merivê ku Şakir re hevalî bikira hevalîkî bi rastî Şakir bi kesî re belkî bi hezara bi milyona însan Şakir nas dikir. Lê ez bawer dikim di nava wan milyonê însanan de ê ku esas Şakir hevaltî qebûl kiribû dostê wî bû sed heb ancax hebû. Yanî hezar tune bû ez bawer nakim. Merivê ku Şakir nas bikira pê re hevalî bikira û jê biqetiya ez bawer im ewan jî bîna min bigota xwezil me Şakir nas nekira hema bira ewer bima. Belê saeta te xweş em hêdî ya dawiya bernama xwe nêzîkî du saeta ye. Seyda Bedredîn Şakiro îro di dengbêjê Kurdan hema di nava Ereba de dengbêjê Ereba de an jî di ê Tirkan de. Ciyekî ça ewî ciyekî ça hev Tune. Muqabilê tune ye. Mesela di nav Ereba de Übri'ül Qeys heye. Übri'ül Qeys gelek beriya İslamiyetê ye jî. Şairek Erebayê pir meşhûr e. Mesela di dersê wan ê nehwê de, ê serfê de, ê mentiqê de, ê devamlî şi'rê Übri'ül-Qeys fena mînak didin. Bi mesela Übri'ül-Qeys nikare ji qafiyê derkeve, Şakiro ji qafiyê derdikeve, qafiyê diqelêşe. Û ji te re bêjim Übri'ül-Qeys bi qasî ku Şakiro tarîfa sosyolojiya Kurdistanê dike, Übri'ül-Qeys o qas Nekiriye. sosyolojiya Ereban nake. Yanî tu herî dîroka kevin şairê Ereba, şairê wan ê ku bêjin, îja ê ku bi deng bêjin û ji temamê erkê civatê re xîtabê bikin, yanî ji her kesî re biaxifin. Miletê ku ez nas dikim Tirk in, Ereb in, Faris in, ji te re bêjim Alman in. Di van mileta de tişkî fena Şakiro yan tişkî fena dengbêjekî fena Resosa îşaretê temamê jiyana milet bikin, behsa her nuqtê jiyanê bikin, mînakek wisa ez nabînim. Ji xwe taybetmendiya dengbêjiyê ew e. Yanî em ji miriyê xwe pir hez dikin, em ji saxa hez nakin. Anha mesela mamoste Sebrî li qarşiyê me ye, dengê wî jî pir rengîn e. Çend heb deng bi hev re ji qirka wî dertên, qirka wî de li hev dikevin, şêrînayekî ji nav dengê wî derdikeve, şerbet. Yanî bi kêmanî li min bi xwe wisa tê. Ew dengek pir xweş e şirîn. Spas. Li ber çavê min mesela ew jî akademîkî ye, Mihemedê Beyro jî akademîkî ye. Her dengbêjê ku ana henin jî em piştê ku degerê xwe wenda dikin piştê wî em ji wan hez dikin. Eva çi eciz e, ev acizbûna çi ye ez nizanim. Çi musîbet e, çi sosret e di nava me de. Ez viya li bêdewletbûna me girê didim. Mesela dawî rokî mamoste Sebrî gere ji min re wî roportaja wî ya ku bi rojnamevanek re çêkiriye ji min re bişanda hê neşandiye mixabin. Terin cem Elî Polat dostek min e ji got em çûne cem me gotiye a pêşa em dixwazin te re roportaj bikin gotiye na ez xeyîdî me ev kurda re qise nakim. Yunus Emrekî tirka he heykelê wî li temamê bajarê tirka çêkirin. Yanî hêzekî me ku em bikaribin viya biparêzin tune bûye. Em naparêzin viya. Ez Sürmelî Mehmet Paşa ji ku bivînim? Yanî çend heb çend heb Sürmelî Mehmet Paşa hebana her dengbêjekî bikaribana biparastana ew jî tune ne. Barê dengbêjiyê te dê ew kilama Salihê Mîrê Berêz de dibê barê Mîrê Palûyê 40 qenter e donzdeh ritil e. Barê dengbêjekî jî 40 qenter û donzdeh ritil in. Tu şexsekî nikare viya biparêze û tabî tabî yanê şexs nikarin xwe bidin ber viya. Fena avekî gur re diherike. Gerek gerek hêzê netewî hebin viya biparêzin. Ez bi xwe Şakiro nadim tu ber ewekî. Mesela di nav muzîka tirka de van 50 salê dawiyê Îbrahîm Tatlises çêbû. Ji te re bêjim vanê ku strana dibêjin ev ê fena Arif Sax vana. Ez gava van yanî xîtabeta ku Şakiro ji Kurdistanê re kir. Ez xîtabeta vana ku ji gelê tirk re dikin. Fena qirşek ber dirana tê li qarşî xîtabeta Şakiro. Şakiro evîna Kurdistanê aniye ziman. Dîroka wî parastiye. Sosyolojiya wî bi carkê yanî jiyana Kurda bi çi hawî ye, kîjan xwarina Kurda xweş e, urf û edetê Kurda çi ye, Em hêca jî got, yanî gava ku ez li Şakiro gudarî dikim hela nexasma bi wî awazê wî yê wisa qurre, gava ez di rê de diçim li wî gudarî dikim, ez xwe ji Donald Trump mestir dibînim. Yanî ez dibêm daha ji min mestir însan di dinyayê de tune çimkî ez xwediyê vê çandê me. Însan bi pera zengîn nabin, însan bi çanda xwe, Sosyolojiya xwe zengîn in. Îca çend heb kurê kurmanca bi rastî ha ji vê kûraniyê hev in, dest mil bidin hev, nehêlin eva mesela sif kilam tenê na, eva hunermendê ku kilama dibêjin, kilamê daweta dibêjin, eva tev ji ber dengbêjiyê derdixin. Yanî dengbêjî bingeha wî ye, qalibê wî ye. Her kes jê fena bihirekî pir mezin diherike, her kes satila xwe digire jê avê digire. Belê. Ez viya xêncî akademîkî navnetewî serbixwe û ev akademî xîtaba tevahiya gelê Kurd bike. Yanî çar perçê Kurdistanê 100 mîlyon Kurdê ku li dinyayê çêdibin ev akademiya gişî be. Çiqas dengbêj di di cîhanê de henin dengbêjê Kurda li belkî li temamê qet'ê dinyayê jî anha dengbêjê Kurda henin. Meriv bikaribe teva di wê akademiyê de. Dinya jî îro piçûk bûye, dinya fena berê nine, dinya anha bûye fena gundekî piçûk. Meriv bi du saniya digihe hev, meriv bikaribe akademîkî aha bi kar bîne vê çandê, hinek dewletê ku ji çanda ra, ji zimana ra, ji edebiyata ra hurmetkar in, hinek dewletê wisa, meriv bikaribe alîkariya wan jî bide ser vê ya akademîkî çêke, ê fena Şakiro ji xwe heykelê vî tiştî nin. Yanî tiştê ku nayên jî bîra kirinê di vir de pir jî jê feydê bibîne. Sadece ji kilamê wî na di her kilamek de meriv dikare bi deh 15 awaya jê feydê bibîne. Yanî ji bona zarê ku terin dibistana ewil ji bona wî ya heta zanîngehê her kes dikare jê feydê bibîne, ji her kesî re malzemekî heye tê de. Meriv bikaribe wan malzema îja bi destê rewşenbîra, bi destê nivîskara wan malzema bigirê, topî ser hev ke, bide bêjingê, parzûn bike, malzemê zara ayrî, ê mezina ayrî, ê îşte zanîngehê ayrî wan malzema belav bike yanî. Ez wisa dibînim. Saeta te xweş. Gotinê te dawî em bigirin û em ê dawî. Dawiyê beriya mirina xwe ez dixwazim akademîkî wisa bibînim. Xebat bikin. Xebat. Sed rehmet li gora Şakiro be. Eger çûn û hatina min a welat derfetê me hebûya di her roja sersala wî de ez ê siwar bama biçûma ser qebra wî min ê ziyaret bikira ez ê vata me heta niha sê cara çûme mixabin ji sê cara zêdetir ji min re nebûye nesîb. Sed rehmet. İnşallah inşallah dibin nesîb em bi hev re diçin di wê derê jî em ê bi te re dayîn û standin bikin bernameyekê em dikarin ser İnşallah. Mezerê wî çê bikin. Îro jî ez nexweş nebama min ê jî kilamek didiyê bigota feqet bi rastî jî ez naxwazim li kilama heqaret bikim heyfa kilama. Saet te xweş. Erê. Sav gelek spas. Mamoste Sebrî ka gotinê te. Sebrî û Seyda jî Enî bi wan re bernamekî em aha şirîgatiyê tê de dikin ew jî ji bona min ciyê şanaziyê ye. Mala we her duya jî ava be we her duya jî behsa jî ava min kêfxweş in sohbeta we re. Belê ez jî şeva îşev ku ser bîranîna dengbêjê nemir apê Şakir Rehmetî Xwedê bi rehma xwe şaken be bîranîna wî dîsa xwe tewînim. Hêvîdar im temaşevanê me yên hêja jî feyzekî xweş ji vê bernameyê hildan ji ser jiyana Apê Şakir ku me gelek nirxandin gotûbêj kirin. Em jî wî hêvî ne ku tevkarîkî dabe bîrdanga temaşevana. Em ê jî kêfxweş dilxweş bibin. Ez dibêjim silav rêz we hemiya re nava xêr xweşiyê de bimîne. Sağ ol, gelek spas. Mele Ehmed, kerem kir. Valla ez jî tevî mamoste Sebrî dibim. Mesela îşev me di heqê Şakir de hinekî tişt got ez bawer im eger ku tam tamin nebe jî dilxweşîkî gelekî mezin bû me jî da zanînê û me jî ji xwe re gel xist şehet gelê gel hûn jî şehet bin dengê me hatiye kîjan hûn bizanin ku em ji Şakir pir hez dikin û degerek wî herê mezin heye. Paşê eger ku derfet hebe ez dixwazim dengbêjê Kurdan belê ê xweş hinekî daha xweş dibêje hinekî daha pir dengbêjê hene lê dengbêjê Kurdan pir hene hatine veşartinê belkî gund Kurd navê wan jî nizanin. Mesela eger hebe ez navê çi heba dikarim bêjim eger zeman hebe. Ez wan giştî zanim Seyda. Ev tu zanî Lê em em ê wan re têkel têkilî. Ev paşê dengbêjê ku niha jî hene dexwaziya min ji wan dengbêja jî hebe ew ê ku niha hene kîjan dengbêje were naskirinê mesela Mihemedê Beyro, Mamoste Kazo, Mamoste Sebrî Agirî, Şakirê Kopê, Hecî Seîd, Seyday Mele Bedreddîn eger dengbêj nebe jî yanî meslekê wî bi xwe pêşeyê wî mele be jî lê ji dengbêjiyê re pispor e ew ha bi qisedan jî bêje dengbêjê dikarin fayde bibînin bira vana bînin ber çav û her kes dengbêj nine. Her kes xwe dengbêj say neke, wextê ku her kes xwe dengbêj say neke teze dengbêj çêdibin. Lê her kes ku bêje ez dengbêj im, dengbêjê ku esas kilaman bizanibe jî xwe vedişêre. Çimkî eyb dike. Ji wî ez dibêjim êvara we gişta bi xêr be, ew kesê ku dengê me çûyê kêmasiyê me herin bira biborînin û em ji gişta hez dikin Xwedê rehetiyê bide gişta. Û bi hevaliya we jî ez gelekî minnetdar û serbilind im. Sabe gelek spas ji bo wê hemiya jî spas dikim. Bi rastî du saet zêdetir em bernameyê de ne. Me dixwest esas du hev ciwan jî di nav bernameyê de me îşev bi hema yek du kilamê xwe bigotan. Lê her du ciwanê me Fatî û Reşat karê wan hebû nikaribû batan. Ji ber wî Gava din Reşat hat bi rastî silavê wî jî ji we re hebû nivîs ji me re peyam şandibû silavê wî ji we her sê re jî hebû. Ez Seydayê Mela Ehmed, Seydayê Mela Bedredîn şeva bimîne xêr xweşî kek Xedîf nav xêr xweşî de bimîne gelek Hêvîdar im dem bi dem bernameyê xwe dem bêne gel hevdu em ê pê şad û şanaz bin. Di nava xêr xweşî de bimîn hûn jî. Selam Tabii gelek spas ji bo hatina we jî ez gelek spas Ez dikim. îşev zêde konsantre nebûm hinekî nexweşiyeke min heye min demê çûyda gotibû ez tedawî dibînim ji ber wê hinekî nerehet im bira temaşevan jî li min bibore. Na na sax bî gelek spas dibe van tiştan lê bi rastî tiştekî te kêmasîkî te yew tune bû taybet tune bû. Gelê Godarê Ezîz em carek din hatin dawiya bernama xwe. Em ez bawer im bi bernameyekî taybet em li pêşberî wê bûn. Gelek tişt hat xeberdan li ser jiyana Şakiro. Tiştê ku taybet hat xeberdan Mele Ehmed, Mele Bedredîn û Mamoste Şak Mamoste Sebrî bi kilamê xwe, bi awazê xwe, bi gotinê xwe pêşberî wê bû. Heta bernameyekî din bimîne xêr û xweşî de şev baş.